Pirtuka Musa'ya çaremîn, Lêviyan, Beşe Yekem. Di 2 saliya ji Misrê derketina wan de, di roja yekemîn ya meha duhemîn de Xudan li çola Sînayê di çadira civandinê de bi Musa re axivî û jê re got: Hemûya civaka lawên İsraîl li gora eşîrên wan, li gora malên bapîrên wan ve hejmera navên wan her zilamî cuda bi cuda bigirin. İsraîliyê ku 20 salî û jê berjortir, her yek ku derdikeve cengê tu û Harûn hûnê wan li gora artêşên wan bijimêrin û dê tevî we ji her nîjadî zilamek hebe. Dê her yek serokê malên bapîrên xwe be û navên zilamên ku dê tevî we bisekinin evin. Ji Rûbenê Elîsûrê lawê Şedewr, ji Şîmeûnê Şelûmiyelê lawê Sûrîşaddai, ji Cihûdayê Naşonê lawê Amînadab, ji İşşakar Netanelê lawê Tisuar, ji Zebûlûnê Eliyabê lawê Helon, ji lawên Ûsif ji Efraîmê Elîşamayê lawê Ammîhûd, ji Manaşeyê Gamalyelê lawê Pedasûr, ji Benyamînê Abîdanê lawê Gîdeonî, ji Danê Ahiezerê lawê Amîşaddai, ji Aşerê Pagiyelê lawê Okran, ji Gadê Elîsafê lawê Deuel, ji Naftalî Ahîrayê lawê Enan, yên ku civakê hatine bankirin begên ezbetên bapîrên xwe vanabûn, serekên hezarên İsraîlê bûn û Musa û Harûn van zilamên ku bi navên xwe tên nîşankirin girtin û di roja yekêm ya meha duhemîn de hemûya civakê civandin û li gora eşîrên wan bi hejmera navên xwe yên ku 20 salî û jê berjortirin bi cudayî hatin nivîsandin. Xudan çawa emir dabe Musa di çola Sînayê de wan bi vî awayî jimartin. û pêşiyên İsraîlê lawên Rûben nifşeyên wê li gora eşîran, li gora malên bapîran 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navên xwe ve bi cudayî hatin nivîsandin. Ên ku ji ezbeta Rûbenî ve hatine jimartin 46,500 kes bûn. Ji lawên Şîmeûn ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Şîmeûnê ve hatine jimartin 59,300 kes bûn. Ji lawên Gad ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Gadê ve hatine jimartin 45,605 kes bûn. Ji lawên Cihûda ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Cihûda ve hatine jimartin 74,600 kes bûn. Ji lawên İşşakar ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta İşşakar ve hatine jimartin 54,400 kes bûn. Ji lawên Zebûlûn ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Zebûlûn ve hatine jimartin 57,400 kes bûn. Ji lawên Ûsif, ji lawên Efraîm ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Efraîm ve hatine jimartin 40,500 kes bûn. Ji lawên Manaşe ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Manaşe ve hatine jimartin 32,200 kes bûn. Ji lawên Benyamîn ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Benyamîn ve hatine jimartin 35,400 kes bûn. Ji lawên Dan ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê bi hejmera navê xwe ve bi cudayî ên ku ji ezbeta Dan hatine jimartin 62,700 kes bûn. Ji lawên Aşer ên ku bi nifşeyên xwe li gora eşîran, li gora malên bapîran ji wê hatine jimartin 20 salî û jê berjortir, her zilamê ku derdikeve cengê
به حجمارا ناو خواه به جدایی این کو جذبت آشر و هاتنه جمارتن 41,500 کس بون. جلاوین نفتالی این کو به نفشین خواه لگورا عشیران لگورا مال باپیران جوی هاتنه جمارتن 20 سالی اوجه بر جورتر هر زلامی که دردکوه جنگی به حجمارا ناو خواه به جدایی این کو جذبت نفتالی و هاتنه جمارتن 53,400 کس بون. این کو هاتنه جمارتن وانانه موسی و هارون و 12 بگین اسرائیل وان جمارتن. جوانا هر یک جبونا مالا با پیر خو بون. وجلاوین اسرائیل این کلگورا مالا با پیرین خو هاتنه جمارتن 20 سالی اوجه برجورتر هر زلامی که دردکوه جنگی هموی این که هاتنه جمارتن 603,505 کس بون. لیبلید ناوان در لیویان لگورا ازبتین با پیرین خو نهاتن جمارتن. جبر که خدام به موسی را آخوی اوجه را گوت. هاوتی ازبتا لیوی نجمیره و هموی آوان دناو لاوین اسرائیل ده نگرن. لیبله تو لیویان دین سر شنوار شعدهیه و سر همو تاخمین و هر تشتین عایدی وینه و ده اوی شنوار و همو تاخمین و بکشینن و ده جیر خدمتی بکن و دورا شنوار و بجیب بن و همه کوچا شنوار به ده لیوی و داخینن و دما شنوار ده بجیب به ده لیوی و بجیب بکن و بیانه که نزیک وره ده بیتا کشتن و لاین اسرائیل هر یک ده جیه قناغا خوده و لگورا آرتشن خواه ده هر کس لجم الله خوب جیب بن. لبله بنا کل سر جواک آلاوین اسرائیل و خزب نبه ده لویل دورا شنوار بجیب بن. و ده نوتروانیا شنوار شعدهی لویان بگرن. لاوین اسرائیل اوسا کرن. لگورا هر تشتین که خدانج موسا را امر دایه اوسا کرن. بشاد و امین. و خدام به موسا و هارون را آخوی و گوت. لاوین اسرائیل هر یک لجم الله خواه ده بنشان مالا با پیرن خواب جیب بن. دل همبری چادر جواندنه به دورو بر بجیب بن و ین که لالیه روجلاته بر بجیه که روج درلی رودنن لگورا ارتش آخوه دیج آلا قناغا جهودا به و ده سروکه جهودیان نحشونه لاوه آمینا دا به و ارتشاوه و ین که جوه اتنه جمارتن 74,600 کس بون و ده ین که الجمع قناغ دینن از بتا اسشاکار بن و ده سروکه لاوین اسشاکار نتانه لی لاوه تسوار به و ارتشاوه و ین کجوه اتنه جمارتن 54,400 کس بون. و نجاد زبولون و سروک نجاد زبولون ده الیابه لاوه هلون به. و ارتشاوه و ین کجوه اتنه جمارتن 57,400 کس بون. جقوناغا جهوده هموی این کلگورا ارتشن خواه اتنه جمارتن 186,400 کس بون. ین که پیشیه ده کش بکن وانانه. لالیه باشور دل گورا ارتشن وی علا قناغا رو بنه هبه. و ده سروک لاوین روبن الیت سوره لاوی شده وربه و ارتشاوه و ین کجوه اتنه جمارتن 46,500 کس بون و ده ین کل جمان قناغ دینن از بتا شیماون به و ده سروک لاوین شیماون شلو میالی لاوی تسوریشاد دای به و ارتشاوه و ین کجوه اتنه جمارتن 59,300 کس بون و از بتا گاد و ده سروک لاوین گاد الی اصافه لاوی ریو البه و ارتشاوه و ین کجوه اتنه جمارتن 45,605 کس بون. جقوناغا روبن هموین کلگور ارتشن خواتنه جمارتن 151,405 کس بون. و ین کده دربا دوامین کش بکن وانانه. و گاوه دید ناو قناغان ده تبی قناغا لیویان کچا چادرا جواندن جیب به. لگورا آلین خواه وکی که هر ظلام جین خواه بن چا که قناغ دنینه دیوسا کش بکن. لالیه روژاوای دل گورا ارتشن و آلا قناغا افرایم به و ده الیشامای لاوی آمی هوت ببه سروکه لاوی نفرایم و ارتشاوی و ین کجوه اتنه جمارتن 40,500 کس بون و ده ازبتا مناش الجموی به و ده سروکه لاوی مناش گامال یلی لاوی پداد سور به و ارتشاوی و ین کجوه اتنه جمارتن 32,200 کس بون و ده سروکه از بتا بنیامین و لاوین بنیامین آبیدانه لاوی گیده اونی به و ارتشاوی و ین کجوه اتنه جمارتن 35,400 کس بون جقوناغا افرایم هموین که لگورا ارتشن خو اتنه جمارتن 108,100 کس بون و ین که دربا سومین ده کچه بکن وانانه لالیه باکور دل گورا ارتشن و علا قناغا دانی هبه و ده سروکه لاوین دان آهی ازری لاوی آمیشاد دای به و ارتشاوی و ین کجوه اتنه جمارتن 62,007 کس بون و ین کل جمان قناغ دینن ده لاوی آشر بن و ده پاگی الی لاوی اکرام به سروک لاوی ناشر
و ارتشا وی û yên ku jê hatine jimartin 41,500 kes bûn. û ez beta Naftalî û dê ahîrayê lawê enan bibe serokê lawên Naftalî û ارتشا wê û yên ku jê hatine jimartin 53,400 kes bûn. Ji qonaxa danê hemûyên ku hatine jimartin 157,600 kes bûn. Yên ku li gora alên xwe herî dawiyê dê koç bikin vanan e. Ji lawên İsraîl yên ku li gora malên bapîrên xwe hatine jimartin vanan e. Ji qonaxan hemûyên ku li gora artêşên xwe hatine jimartin 603,505 kes bûn. Lêbelê Lewî mîna ku Xudan emir li Musa kiriye, di nav lawên İsraîl de nahatin jimartin. Lawên İsraîl wisa kirin. Li gora her tiştên ku Xudan ji Musa re emir daye bi vî awayî, li gora alên xwe bicih bûn û vî awayî her yek li gora eşîran û malên bapîrên xwe koç kirin. Beşa sevemîn. û di roja ku Xudan li çeyê Sînayê bi Musa re diaxivî, nîjada Harûn û Musa vanan e. û navên lawên Harûn vanan e. Nadabe ku pêşî hatiye dinê û Abîhû, Eleazar û Îtamar. Navên lawên Harûn ên bona ku kahîntiyê bikin, wan tirxan kirine, navên kahînên ku hatine mezkirin vanan e. û nadab û Abîhû demal çola Sînayê li ber Xudan agrê biyan pêşkêş kirin, li ber Xudan mirin û zarokên wan tune bûn. û Eleazar û Îtamar li ber bavê xwe Harûn kahîntiyê kirin. û Xudan bi Musa re axivî û jê re got: Ez beta Lewiyê nêzik bîne û bona ku li ber kahîn Harûn jê re xizmetê bikin wan bisekinînin. û bona ku xizmeta şûnwarê bikin, dê li ber çadira civandinê notirvaniya Harûn û notirvaniya hemûya civakê bigirin. û bona ku xizmeta şûnwarê bikin, dê notirvaniya hemûyê taxmên çadira civandinê û lawên İsraîl bigirin. û tu yê Lewîyan bide Harûn û lawên wî. Ew ji nav lawên İsraîl bi tûmî ji wî re hatine dayîn. û tu yê Harûn û lawên wî bi wezîfedar bikin û bila wezîfa kahîntiyê bikin û biyanê ku nêzik were dê bête kuştin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Wavay, ez di nav lawên İsraîl de li devla hemûyên pêşiyê bûyîne, yên ku pêşiyê rehmê vekirine ji nav lawên İsraîl Lewîyan girtim. û dê Lewî yên min bin. Ji ber hemûyên ku pêşiyê bûyîne yên min in, di roja ku li welatê Misrê de li hemûyên ku pêşiyê bûyîne xistim, li İsraîlê dixwaze mirov be, an jî dixwaze heywan be, hemûyên ku pêşiyê bûyîne ji xwe re pîroz kirim. Dê ew bibin yên min, ez Xudanim. û Xudan li çola Sînayê bi Musa re axivî û jê re got: Lawên Lewî li gora malên bapîran, li gora eşîran bijmêre. Tu yê her mêrê yek mehî û jê berjortir bijmêre. û Musa wan li gora gotina Xudan mîna ku jê re hatiye emirkirin jimartin. û bi navên xwe lawên Lewî vanan e. Gerşon û Kohat û Merarî û li gora eşîrên wî navê lawê Gerşon vanan e. Libnî û Şimeyî û li gora eşîrên wî lawên Kohat Amram û Yîtzhar, Hebron û Uziyel û li gora eşîrên wî lawên Merarî Mahlî û Muşî. Li gora malê bapîran eşîrên Lewîyan vanan e. Eşîra Libnîyan û eşîra Şimeyîyan ji Gerşonê bûn. Eşîrên Gerşoniyan vanan e. Li gora hejmara hemû mêran yên ku li wan hatine jimartin, yên yek mehî û ji wê berjortir ên ku ji wan hatine jimartin 7,500 kes bûn. Dê eşîrên Gerşoniyan li paşî şûnwarê ber vê rojavayê bicih bin. û dê Elî Asafê lawê Lael bibe serokê malê bapîrên Gerşoniyan. û tiştên ku dê lawên Gerşoniyan li bendê bisekinin şûnwar û çadir û rûbera wê û perda deriyê çadira civandinê. û askeyên hewşad navbera şûnwar û pêşkeşîgehê de û perda deriyê hewşê û tayên ku bona hemûya xizmetên wan in. û eşîra Amramiyan û eşîra Yîsariyan û eşîra Hebroniyan û eşîra Uziyeliyan ji Kohatê bûn. Eşîrên Kohatiyan vanan e. Li gora hejmara hemû mêrên ku yekmeyê û ji wê berjortirin 8,600 kes bûn. Notirvaniya cihê herî pîroz dikirin. Dê eşîrên lawên Kohatiyan li aliyê başûrê şûnwarê ve cih bin. û Elîsafanê lawê Uziyel bibe serokê mala bapîrên eşrên Kohatiyan. û tiştên ku ew ê li bendê bin sindoq û sifre û şimadank û pêşkeşîgehan û taxmên ku li cihê pîroz tên bikaranîn û perde û her tiştên ku eydî cihê pîroz in. û dê Eleazarê lawê kahîn Harûn bibe serokê Lewîyan û dê çavderiyê li notirvanên cihê pîroz re bike. Eşîra Mahliyan û eşîra Muşiyan ji Merarî ne. Eşîrên Merarî vanan e. Li gora hejmara hemû mêrên ku yekmeyê û ji wê berjortirin 6,200 kes bûn. û li gora eşîrên Merarî serokê mala bapîran ti Sûriyeyê lawê Abiyahîl bû. Dê li aliyê bakurê şûnwarê konê deynin. û karê ku dê lawê Merarî dest pê bikin çarçoveya şûnwarê û mirdiyaqên wê û navko û stûnên wê
و همو تاخمین و هر تشتین و استونن دور و برین حوشه و نافکوین وان و سینگ و بنین وینه. و بر روجلات لبر شنوار بر بجیه کو روج ده هل لبر چادر جواندنه ین کو بنا نوتروانیا جی پیروز نوتروانیا لاوین اسرائیل بگرن کندانینه ده موسی و هارون و لاوین وی ببن و بیانه کو نزیک وره ده بته کشتن و هموین لوی ین کو به امر خدان موسی و هارون وانگور عشرین وان جمارتنه مره مهکی و جه برجورتر هموین وان 210,000 کس بون و خدان جه موسی را گوت همو مرین پیشی بوینه لاوین اسرائیل این مهکی و جه برجورتر بجمیرن و حجمارا ناویوان راهله و بونا من از خدانم تویل devla هموین کد ناوا لاوین اسرائیل ده پیشیه بوینه لویان و ناوا حیوان لاوین اسرائیل ده لدevla هموین کد پیشیه بوینه توی حیوان لویان بستینن و موسی مینا که خدان امر دایه ده ناوا لاوین اسرائیل ده هموین کد پیشیه بوینه جمارتن و لگورا حجمار ناویوان لگورا ین که یکمهی و جه برجورترن هاتن جمارتن همو میرن که پیشیه بوینه 210,000 و 273 کس بون و خدا موسی را آخوی و جره گوت لویان لدevla همو پیشی بوین لاوین اسرائیل و حیوان لویان لدevla همو حیوان وان این که پیشی زاینه بگرن و ده لویی ببن ین من از خدانم و تیش پیشی بوین لاوین اسرائیل بنا فدیا 273 کسین که جبر حجمارا لویان ماینه بنا سری هر ظلامه کی 5 شکلی بستینه تویلگورا شکل آجی پیروز بستینه و توی پره فدیا که جوان زیده آتنه بده هارون و لاوین وی و موسی پره فدیا جلیویان و ین که فدیا واناتنه داین زیده ماین استندن جه پیشی بوین لاوین اسرائیل پره گورا شکل جی پیروز وکی 1365 شکلی استندن و موسی گورا گوتنا خدان وکی که خدان امر ده موسی پره فدیا دا هارون و لاوین وی بشه چارمین و خدان به موسی و هارون را آخوی و گوت جناب لاوین لوی لاوین کوات لگورا عشیرین وان لگورا مالین باپیرین وان جه 30 سالی و حتی 5 سالیه هموین کوبونات چادر جواندن ده کار بکن کتنا خدمت بگرن ده چادر جواندن ده خدمت لاوین کوات اوه تشتین هری پیروز دما ارتش کوش بکه ده هارون و لاوین وی بکه ونندر و ده پرده دابشاندن داخینن و صندوق شعدهی بوه بقومینن و ده روبره که چرمه دلفین دینن سروه و جاوه که بتومی لاجوردی سروه راخن و ده پیین و ده دراکن و ده جاوه که لاجورد لسر سفرانانه آرامی راخن و ده سحانان و کفچیان و تاس و کاسه این که مخصوصی پیشکشیان رجاندن دینن سروه و ده نانه هر تمیل سروه به و ده کونه کی سور لسروه راخینن و بروبره که چرمه دلفین بخومینن و ده پیین و ده درباز بکن و ده جاوه که لاجورد رایلن و شمادان کارونایی و قندیلن و مقصن و تبلاین و همو فراغن دونه این کد خدمت آوه ده تیم بکارانین بخومینن و ده و همو تاخمین و تخن ناف رو برک چرمه دلفینه و دینن سر داربسته و ده جاوه که سر پیشکشیگه آزر و راخینن و بروبره که چرمه دلفینه و بخومینن و ده ملین و تی دراکن و ده همو تاخمین خدمت این کل جیه پیروز بونا خدمت بکارتینن رایلن و ده وان تخن ناف جاوه که لاجورد و ده وان بروبره که چرمه دلفینه و بخومینن و دینن سر داربسته و ده خوالیش پیشکشیگه و راکن و جاوه که ارغوانی ده سر پیشکشیگه راخینن و سر و ده همو تاخمین که بونا خدمت تیم بکارانین سینیه ناگر چانقلین گوشت و بیران و لگانان همو تاخمین پیشکشیگه دینن سر و ده روبره که چرمه دلفینه بسر و راخینن و ملین و تی ده راکن و دما ارتش ده کش بکه دما هارون و لاوین وی نخماندنا جه پیروز و همو تاخمین جه پیروز قداندن ده لاوین کوات بونا کو و بکشین ورن لبله بونا کو نمرن ده دسته خالتشتین پیروز و نخینن ده چادر جواندن ده بارن لاوین کوات وانانه و کاری الهازاری لاوی کاهین هارون کاری دونه روناهیه و بخورا بینخوش و پیشکشی آنانی هر تمی و رونه مسحه و حمویا شنواره و هر تشتین کتی دنه جه پیروز و تخمین ویبن و خدام به موسی و هارون را آخوی و گوت ازبت عشیرین کوات یان جناب لیوی یان ناویجن لبله دما کو نزیکی تشتین پیروز ببن بونا بلا نمرن و بجین جوان را وسا بکن ده هارون و لاوی بکوین اندر و دهش هر یکی وان لگورا خدمتاوی و باره وی تاین بکن لبله بونا کو نمرن جبو دقاقه که دیتنا تشتین پیروز جی ده نکوین اندر و خدام به موسی را آخوی و جه را گوت
لگورا مال باپیرن وان و لگورا عشرین وان هموین لاوین گرشون جیرایلن. توی وان 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی ین بونا خدمت بکن گشتکن بونا که کار بکن دکوین چادره جواندن بجمیرن. دکاره خدمت کرنه و بارکشاندن ده خدمت عشرین گرشون یان وانانه. پرده شنواره و چادره جواندن و پرده این وی و روبر آلسر وی یا کش چرمه دلفینه و پرده دریه چادره جواندن و اسقین حوشال دورا شنوار و پیشکشیگه و پرده دری یا دریه حوشه و بنین وی و همو حالتین که ده خدمتاوی ده تیم بکارانین ده بکشینن. ده و همو کارین که بوان و تین کرن بکن. ده همویا خدمت لاوین گرشونی ده و ده همو بارین وان ده همویا خدمت وان بگوتنا هارون و لاوین وی و ببن. و هنه وان بونا پارسنا همو بارین وان وظیفه دار بکن. ده چادره جواندن ده خدمت لاوین گرشونی اوه. وظیفه وان دید بن دسته ایتاماری لاوی کاین هارون ده به. دما امورن لاوی مراری. توی وان لگورا مالن باپیرن وان و لگورا عشرین وان بجمیرن. توی وان 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی هر یکی که بونا خدمتا چادره جواندن بکن دکوین خدمت بجمیرن. و چادره جواندن ده لگورا همو خدمت وان وظیفه وانی باری اوه. به همو تاخمین وی و به همو خدمت وی ده چارچوفین شنواره و مردیاقان و نافکویان و بدور و بریستونن حوشه و نافکوین وان و سینگین وان و تاین وانن و هنه حالتین که او بناک شاندن وان وظیفه دارن به ناوین وان بجمیرن. و موسی و هارون و سرک انجواکی لاوین کوهات الگورا عشرین وان و الگورا مال باپیرین وان ین 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی هر یکی چادره جواندن ده بونا کار بکن کتنا خدمت جمارتن. و الگورا عشرین خواه ین کجوان هاتنه جمارتن 2705 کس بون. ین کج عشرین کوهات یان هاتنه جمارتن هموین کج چادره جواندن ده خدمت ادکن وانا بون. بنافدیتیا موسی لگورا گوتنا خدان موسی و هارون وان جمارتن. و ین که جلاوین گرشونات نجمارتن لگورا مال باپیرین خواه و لگورا عشیرین خواه ین 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی هموین ده چادره جواندن ده بونا کار بکن کتنا خدمتی ین که لگورا عشیرین خواه و لگورا مال باپیرین خواه جوانات نجمارتن 2630 کس بون. ین که عشیرین لاوین گرشون وات نجمارتن حچین که چادره جواندن ده خدمتی دکن وانا بون. لگورا امر خدان موسی و هارون وان جمارتن. وج عشرین لاوین مراری ین لگورا عشرین خواه و لگورا مالن باپیرین خواه نجمارتن ین 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی هموین ده چادره جواندن ده بونا کار بکن کتنا خدمتی ین که لگورا عشرین خواه جوان هات نجمارتن 3200 کس بون. ین کج عشرین لاوین مراری و هات نجمارتن وانانه لگورا گوتنا خدان یاب نافدیتیا موسی و هارون وان جمارتن. ین که موسی و هارون و سروکین اسرائیل وان جمارتنه جلویان هموین لگورا عشرین خواه و لگورا مالن باپیرن خواه نجمارتن ین 30 سالی و جه برجورتر حتی 5 سالی هموین ده چادره جواندن ده بونا کاری خدمتی و چادره جواندن ده بونا کاری بارکرنه بکن کتنه ین کجوانات نجمارتن 8508 کس بون. لگورا امر خدان هر یک لگورا خدمت خواه و لگورا بار خواه به دسته موسی و آتن جمارتن. وکی که خدان امر دای موسی جالی وی و به وی آوای هاتن جمارتن. بشا پنجمین و خدان به موسی را آخوی و گوت امر بده لاوین اسرائیل بلا هر یکی بجزامی و هر یکی هرکاندناوی هیه و هر زلامه که جبر مری مندار بویه بلا جار تشکیه و درخینن دخوازه بلا زلام به آنجی پیرک به هونه درخینن بنا ارتشگاه خواه یا که از دناوین داوی در رودنم مندار نکن هونه واندر خینن در وی ارتشگاه و لاوین اسرائیل اوسا کرن و واندر خستن در وی ارتشگاه خدان چاوش موسی را گوتو به لاوین اسرائیل اوسا کرن و خدان به موسی را آخوی و گوت جلاوین اسرائیل را ببیجه گر زلامک آنجی پیرکک لدجی خدان را بزینه بکه وش همو سوجه مروان یکی بکه و گر او جان به سوج ببه و گاوه دل سوجه خواه مکر به و بردیلا سوجه خواه به تومی بده و دیش پنجان یکی بسر بخه و بده زلامه که لهمبری وی بسوجه و گربونا بردیلا سوجه بده مروه کی نزیک یه وی زلامی تونه به ده خیلی برانی کفارتی یه کجره کفارتی بکه ده بردیلا سوجه یه کش خدان را تیت داین جی ببه یا کاهین و ده هر پیشکشی را کرنا همو تشتین پیروز این کلاوین اسرائیل جی کاهین را پیشکش دکن جی ده به یا کاهین و تشتین که هر کس پیروز دکن ده بنین کاهین گر زلام اکتشت کی بده کاهین ده جوی را به و خدان به موسی را آخوی و گوت بلاوین اسرائیل را با آخوه
û ji wan re bibêje, ger jina zilamekî çewt bibe û li dijî wî rabeze û ger zilamek nêzîkî wê bibe û ji çavê zilamê xwe ve bi dizî û nixumandî bimîne û ger pîrek mindar bibe û li dijî wê şade tune be û sûj jî neyê girtin û ger çavnebarî were zilamê wê û çawa ku jina wî mindar e lê dîsa jî çavnebariyê lê dike, an jî ger çavnebarî were zilamê wê û çawa ku jina wî ne mindar be lê dîsa jî çavnebariyê lê bike, wê gavê dê zilam pîreka xwe bîne cem kayîn û bona pîrekê wekî ji 10 parî ev arvanê ceh pariyekê arvan pêşkeşiya wê bîne. Dê rûn bi ser wê ve nerijîne û bixurê da neyne ser wê, ji ber ku çavnebarî pêşkeşiya nan e. Biranîna ku fesadiyê dibîr de tîne pêşkeşiya nan e. û dê kahîn pîrekê nêzik bîne û li ber xudan bisekinîne. û dê kahîn di feraxa axînî de ava pîroz rayêle û dê kahîn ji toza ku li raxêra şûnwarê ye rayêle û bixe avê. û dê kahîn pîrekê li ber xudan bisekîne û serê pîrekê veke û dê pêşkeşiya nan ya bîrhatnê bixe nav lepên wê, çavnebarî pêşkeşiya nan e û dê ava taliyê ya ku naletê tîne destê kahîn de be. û dê kahîn sondê pîrekê ve bide dayîn û jê re bibêje. Ger zilam bi terê raneketibe û ger tudbin meዕra mêrê xwe de ber bi mindariyê ve çewt nebûbe, ji vê ava tal ya naletê tîne ve xelas bibe. Lê belê ger tudbin meዕra zilamê xwe de çewt bûbe û mindar bibe û ger xeynî mêrê te zilamekî din bi terê raketîbe, wê gavê dê kahîn bi sondan naletê bi pîrekê re sondê bide dayîn û dê kahîn ji pîrekê re bibêje. Xudan bi daxistina kemaxê te û wermandina zikê te bila xudan di navenda netewâ te de bona nalet û sondê te bike fêr e. û ev ava ku naletê tîne bona ku zikê te biwermîne û kemaxên te bixînin, dê bikeve rêviyên te û dê pîrek amîn amîn bibêje û dê kahîn van naletan binivîsînin û di nav ava taliyê de dê paqij bike. û dê ava taliyê ya ku naletê tîne pîrekê ve bide vexwarin û dê ava ku naletê tîne bikeve hundirê wê û dê tal bibe û dê kahîn nanê taliyê ya çavnebariyê ji destê pîrekê ve rayêle û dê pêşkeşiya nan li ber xudan kil bike û wê bîne pêşkeşigehê. û wekî bîranîna wê dê kahîn bi tijeyiya lepan li nanê pêşkeşigehê rayêle û di pêşkeşigehê de bişewtîne û paşî wê avê pîrekê ve bide vexwarin. û paşî ku avê pê bide vexwarin, dê wisa bibe ku ger mindar be û li dijî zilamê xwe rabezînê kiribe, wê gavê dê ava ku naletê tîne bikeve hundirê wê û dê tal bibe û dê zikê wê biwerme û kemaxa wê bikeve û dê pîrek di nav netewaya xwe de bibe naletek. û ger pîrek ne mindar be û ew paqij be, wê gavê dê xelas be û zarokên wê çêbibin. Zagona çavnebariyê ev e. Ka kengê pîrekek çewt bibe, dibin meዕra zilamê xwe de mindar bibe, an jî çavnebarî were ser zilamekî û çavnebariya pîreka xwe bike, wê gavê dê pîrekê li ber xudan bisekinîne û dê kahîn hemûya vê zagonê li ser wê çêbike û dê zilam ji fesadiyê ve xelas bibe û ew pîrek dê fesadiya xwe bikişîne. Beşa şeşemîn. û xudan bi Musa re axivî û jê re got: ji lawên İsraîlê biaxive û ji wan re bibêje: Ger pîrekek an jî zilamek bona qewla xwe qewilkirinê ya ku hatiye qewilkirin xweşxudan re cuda bike, dê ji xemrê û ji vexwarinê xwe biparêze. Sihika xemrê û sihika vexwarinê venaxwe û dê qet ava tirî venaxwe û tiriyê teze an jî yê ziwan nexwe. Di hemû rojên xwe yî cudayiyê de ji dendik heta qalik tu tiştê ku ji mêw we tê te çêkirin dê nexwe. Di hemû rojên qewla cudayiya xwe de dê guzan ji ser serê wî ve derbas nebe. Heta rojên ku xweşxudan re cuda kiriye tu jî bin dê pîroz be. Porê serê xwe dê ji dirêjbûnê ve berde. Di hemû rojên ku xweşxudan re cuda kiriye de dê nêzîkî miriyan nebe. Dema bavê wî û diya wî û birayê wî û xwişka wî bimrin, dê xwe bona wan mindar neke, ji ber ku nîşana ji Xwedê re cudabûyîn li ser serê wî ye. Di hemû rojên cudayiya xwe de ji xudan re pîroz e. û ger zilamek li cem wî nişka ve bimre û serê cudayiya wî mindar bike, wê gavê dê di roja paqijiya xwe de serê xwe kur bike. Dê di roja heftemîn de wê kur bike. û di roja heştemîn de dê du qumrê an jî du hevçêlikê kevokan bîne ber deriyê çadira civandinê ji kahîn re û kahîn dê yekê wekî pêşkeşiya sûç û ya din jî wekî pêşkeşiya şewtandinê pêşkeş bike û çawa ku ji ber mirî sûç kiriye dê bona wî kefaretê bike û di wê rojê de dê serê wî pîroz bike. û dê rojên xwe yî cudayiya ji xudan re cê bike û wekî pêşkeşiya gunehê be dê berxkekî yeksalî bîne. Lê belê rojên ku berê dê valahiyê ve derbas bin,
جبر کو جدایا وی مندار بویه او زاگونا خو قبول کرنی اوه دما روژن جدایا وی بقدن دوی بینن بر دریه چادر جواندنی وکی پیشکشیا شوتاندنی به ده برخکک نر یه به قصور و یک سالی وکی پیشکشیا سوجه به ده برخکک می یا به قصور و یک سالی وکی به پیشکشیان خوشی ده برانک به قصور و سپتک نانه به آوین پیده این آروان این زراف ین کبرون و هاتنه سراندن و نانه سلی ین به آوین که روندوان ده هاتنه داین و پیشکشیا وانی نان و وکی پیشکشیا وانی رجاندنی به ده پیشکشیا خوش خودان را پیشکش بکن و ده کاین لبر خودان وان پیشکش بکن و ده پیشکشیا وی سوجه و پیشکشیا وی شوتندن پیشکش بکن و تبی سپتانانی بیاون ده برانج خودان را وکی قربان پیشکشیان خوشی پیشکش بکن ده کاین پیشکشیا وی اینان و پیشکشیا وی رجاندن جی پیشکش بکن و یه خو قول کریه ده دریه چادر جواندن ده سری جدایا خو کور بکه و پوره سری جدایا خو رایله و دین سر آگره که دبن قربان پیشکشیان خوشی دنه و ده کاین جبران و هتکی کلیایی و سپت پیده اکی بیاون اونان اکی سلی یه بیاون رایله و پاش سری جدایا وی کور کر دین سر لپین یه خو قول کریه و کاین وکی پیشکشیا کل کرنه بن وان لبر خودان کل بکن و اف توی پارخانا کل کرنه و هتارا کرنه بونا کاین پیروزن و پاشی وی یه خو قول کریه ده بکار به خمره وخواه یه خو قول کریه یه قوله دایه و خیلی تشتن که دسته وی دگیجن بونا جدایا وی زاگونا پیشکشیا وی یاش خودان را اوه لگورا قول کریه لگورا زاگونا جدایا وی دوی اوساب که و خودان به موسی را آخوی و گوت به هارون و لاوین وی را باخوه و ببیجه و نوی آوائلاوین اسرائیل پیروز بکن و نجوان را ببیجن بلا خودان تا پیروز بکه و تا بپارزه بلا خودان وجه خوشتره ببرقینه و قنجه اشتره بکه بلا خودان وجه خوشتره بلند بکه و خوشیه بدته ده وی آوائی ناوه مدینن سر لاوین اسرائیل و زیوان پیروز بکم و شعب تمین او سابو که دما موسا آوا کرنا شنوار قداند و دروژا که وی و همو تاخمین وی و پیشکشیگا وی و همو تاخمین وی مسک و پیروز کرن ده دما که وان مس و پیروز کرنه ده بگین لاوی اسرائیل سروک مال باپیران پیشکشیان آنین وانا سروکین ازبتان و جین که هاتنه جمارتن لینریه کرنه بون بونا هر دو بگان عربه و وکی بونا هر یکی گایک به وکی 6 عربه انگرتی و 12 گابن پیشکشیان خواه آنین جم خودان وان لبر پیشکشیگه پیشکش کرن و خودان به موسی را آخوی و گوت جوان بستینه بلاد کرنا خدمتا چادرا جواندنی ده بیتا خبتاندن و تیوان بده لیویان لگورا خدمتا هر زلامی بده و موسی عربیان و گایان راشتن و واندان لیویان 2 حب عربه و 4 حب گال گورا خدمتین وان دان لاوین گرشون و لگورا خدمتین لاوین مراری یاکود بن دسته ایتاماره لاوی کاین هارون ده کرنه 4 عربه و 8 حب گا داوان لیبلی ندا لاوین کواد جبر کو خدمتا جی پیروز لسروان بون و سر ملین خود کشاندن و دروژا کو پیشکشیگه هات مسکرین ده بنا ترخان کرنا و بگان پیشکشیان پیشکش کرن و سروکان پیشکشیان خوانین بر پیشکشیگه و خدانج موسی را گوت بنا ترخانا پیشکشیگه پیشکشیان خو وکی که هر بگ دروژا خود پیشکش بکن و دروژا کمین ده یکو پیشکشی خو پیشکش کر ناشونه لاوی آمینا دا بیج ازبتا جهودا بو و پیشکشیاوی اف بو لگورا شکل جی پیروز سینیک اگزیف یاد گرانیا 130 شکل ده تا سگزیف یا هفته شکلی وانا هر دویان جی وکی پیشکشیان نام به باروان زراف یا کبرون و هاتبو ستراندن تجیبون کفچی اگزرین یا 10 شکلی و بخوره و تجی گانرکی جوان برانک برخک اکنر یه اکسالی یم بونا پیشکشیا شوتاندنی وکی پیشکشیا سوجه نریک وکی قربانا پیشکشیان خوشیه به 2 5 حبران 5 حبنری 5 حبرخکنر ین اکسالی پیشکشیا نشونه لاوی آمینا داب اف بو دروژا دوامین ده نتانلی لاوی تسواره لاوی بگه ایشاکار پیشکش کرد یک وکی پیشکشی خو پیشکش کریه اف بو لگورا شکل جی پیروز سینیک اگزیف یاد گرانیا 130 شکل ده تا سگزیف یا هفته شکلی وانا هر دویان جیوکی پیشکشی نام به باروان زراف یا کبرون و اتوبوس ستراندن تجیبون کفچه اگزرین یا 10 شکلی و بخوره و تجی گانرکی جوان برانک برخکک نر یه اکسالی یم بونا پیشکشی شوتاندنی وکی پیشکشی سوجه نریک و وکی قربانا پیشکشی خوشیه به 2 5 حبران 5 حب نری
5 hebberxikên nêr yên yeksalî pêşkeşiya Netanelê lawê tiswar ev bû. Di roja sewemîn de Eliya bê lawê Helonê begê lawên Zebûlûn pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Eliya bê lawê Helon ev bû. Di roja çaremîn de Elî surê lawê Şedeûrê begê lawên Rûben pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Elî surê lawê Şedeûr ev bû. Di roja pêncemîn de Şelûmiyelê lawê Tisûrîşat dayê begê lawên Şîmeon pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Şelûmiyelê lawê Tisûrîşat dayê ev bû. Di roja şeşemîn de Eliasafê lawê Deuelê begê lawên Gad pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Eliasafê lawê Deuel ev bû. Di roja heftemîn de Elîşamayê lawê Ammîhûdê begê lawên Efraîm pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Elîşamayê lawê Ammîhûd ev bû. Di roja heştemîn de Gamalyelê lawê Pedat surê begê lawên Manaşe pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî û 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Gamalyelê lawê Pedat sur ev bû. Di roja nehemîn de Abîdanê lawê Gîdeonê begê lawê Benyamîn pêşkeş kir. Pêşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê ciyê pîroz sênîkek zîv ya giraniya 130 şekel de tasek zîv ya heftê şekelî vana her duyan jî wekî pêşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganêrekî ciwan, beranek, berxikek nêr yê yeksalî yên bona pêşkeşiya şewtandinê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyek û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 hebberan 5 hebnerî 5 hebberxikên nêr yên yeksalî. Pêşkeşiya Abîdanê lawê Gîdeonî ev bû. Di roja dehan de Ahiezerê lawê Amîşadayê begê lawên Dan pêşkeş kir.
Peşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê cihê pîroz senîkek zîv ya giraniya 130 şekel de. Tasek zîv ya heftê şekelî. Bana her duyan jî wekî peşkeşiya nan be bi arvanê zirav ya kubrûn ve atibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganerekî ciwan, beranek, berxek neriyê eksalî, yên bona peşkeşiya şewtandinê. Wekî peşkeşiya sucên neriyek û wekî qurbana peşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 heb beran, 5 heb nerî, 5 heb berxekên ner yên yeksalî. Peşkeşiya ahiye zerê lawê Amîşad dayê ev bû. Di roja yanzdahan de pagiyê lawê Okranê begê lawên Aşer pêşkêş kir. Peşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê cihê pîroz senîkek zîv ya giraniya 130 şekelî de. Tasek zîv ya heftê şekelî. Bana her duyan jî wekî peşkeşiya nan be barvanê zirav ya kubrûn ve atibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganerekî ciwan, beranek, berxek neriyê yeksalî, yên bona peşkeşiya şewtandinê. Wekî peşkeşiya sucê neriyek û wekî qurbana peşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 heb beran, 5 heb nerî, 5 heb berxekên ner yên yeksalî. Peşkeşiya pagiyê lawê Okran ev bû. û di roja 12 de ahîrayê lawê Enonê begê lawên Naftalî pêşkêş kir. Peşkeşiya wî ev bû. Li gora şekelê cihê pîroz senîkek zîv ya giraniya 130 şekelî de. Tasek zîv ya heftê şekelî. Bana her duyan jî wekî peşkeşiya nan be barvanê zirav ya kubrûn ve atibû strandin tijî bûn. Kevçeyek zerîn ya 10 şekelî û bixurê ve tijî. Ganerekî ciwan, beranek, berxek neriyê eksalî. Yên bona peşkeşiya şewtandinê. Wekî peşkeşiya sucê neriyek û wekî qurbana peşkeşiyên xweşiyê be 2 ga 5 heb beran, 5 heb nerî, 5 heb berxekên ner yên yeksalî. Peşkeşiya ahîrayê lawê Enon ev bû. Di roja ku peşkeşîgeh hate meskirin, ji aliyê begên İsraîlê ve xelatên wê tirxanê vana bûn. 12 seniyên zîv, 12 tasên zîv, 12 kevçiyên zêr, giraniya her seniyê zîv 130 şekel û ya her tasiyê heftê şekel. Hemû zîva feraxan li gora şekelê cihê pîroz 10,400 şekel bûn. 12 kevçiyên zerîn yên bi bixurê ve tijîne. Li gora şekelê cihê pîroz giraniya her kevçiyê 10 şekel. Hemû zerên kevçiyan 120 şekel bûn. Wekî peşkeşiyên şewtandinê be hemûyên heywanan 12 ganerê ciwan, 12 beran, 12 berxekên ner yên yeksalî. û peşkeşiya wanî nan û wekî peşkeşiya sucê bin, 12 nerî û wekî peşkeşiyên xweşiyê bin, hemû heywanan 24 ga 6 beran, 6 nerî, 6 berxekên ner yên yeksalî. Paşî ku peşkeşîgeh hate meskirin, xelatên wê tirxanê ev bûn. û dema Musa bona ku pere hevpeyvînê bike, kete çadıra civandinê ji ser kefaretgeha ku li ser sindoqa şe'deyiyê ji nav du kerûbiyan dengê ku jê re dibêje dibihîst û jê re digot. Beşa heştemîn. û Xudan bi Musa re axivî û got, bi Harûn re biaxive û jê re bibêje. Dema tu qendîlan deyne cihên wan, dê heft qendîl ronayiyê bidin ber şimadankê. û Harûn wisa kir. Mîna ku Xudan ji Musa re emir kiribû, qendîlên wê wekî ku ronayiyê bide pêşiya şimadankê bicih kirin. û karkeriya şimadankê ev bû. Karê kutanvan zêr bû. Şimadankê mîna mînaka ku Xudan nîşanî Musa daye çêkir. û Xudan bi Musa re axivî û got, ji nav lawên İsraîl Lewîyan rahêjin û wan paqij bikin. û tu yê bona ku wan paqij bikin wisa bike. Ava paqijê bi ser wan ve bireşîne û bila guzanê ji ser hemûya bedena xwe ve derbas bikin û bila kincên xwe bişon û xwe paqij bikin. Wê gavê bila ganerekî ciwan û wekî peşkeşiya wê nan be bila arvanê zirav ya rûm ve hatiye strandin rahêlin û wekî peşkeşiya sucê be tu yê ganerekî ciwanî din rahêle. û tu yê Lewîyan li ber çadira civandinê pêşkêş bikin û tu yê hemû civaka lawên İsraîl bicivînin. û tu yê Lewîyan li ber Xudan pêşkêş bikin. û dê lawên İsraîl destên xwe deynin ser Lewîyan. û bona ku xizmeta Xudan bikin, bila bibe karê Lewîyan, dê Harûn wan li ber Xudan ji aliyê lawên İsraîl ve wekî peşkeşiya kilkirinê pêşkêş bikin. û dê Lewî destên xwe deynin ser serê ganêran û ji bo ji Lewîyan re kefaretê bike, dê yekî peşkeşiya sucê be û ya din jî wekî peşkeşiya şewtandinê be, tu yê ji Xudan re pêşkêş bikin. û tu yê Lewîyan li ber Harûn û li ber lawên wî ve bisekînînin û tu yê wan ji Xudan re wekî peşkeşiya kilkirinê bin pêşkêş bikin. û tu yê vîya wayî Lewîyan ji nav lawên İsraîl ve veqetînin û dê Lewî bibin yên min. û paşî wê dê Lewî bona kirina xizmeta çadira civandinê bikevin hundir û tu yê wan paqij bikin û tu yê wan wekî peşkeşiya kilkirinê pêşkêş bikin. Ji ber ku ji nav lawên İsraîl ve ew bi tûmî ji min re hatine dayîn. Li devla hemûyên ku rehmê vekirine,
li devla peşîbûyên lawên İsraîl wan ji xwe re girtim. Ji ber ku di nav lawên İsraîl de dixwaze mirov be, dixwaze heywan be. Hemûyên ku pêşiyê bûyîne yên min in. Li welatê Misrê di roja ku li yên pêşiyê bûyîne xistime de wan ji xwe re pîroz kirim. û di nav lawên İsraîl de li devla hemûyên ku pêşiyê bûyîne Lewîyan girtim. û dema lawên İsraîl nêzîkî cihê pîroz bibin, bona ku di nav lawên İsraîl de nebe asîv, di çadira civandinê de bona kirina xizmeta lawên İsraîl û bona ji bo lawên İsraîl kefaretê bike, ji nav lawên İsraîl de Lewîyan bi xelatî dame Harûn û lawên wî. û Musa û Harûn û hemû civaka lawên İsraîl bi vî awayî ji Lewîyan re kirin. Lawên İsraîl li gora her tiştên ku Xudan di derheqê Lewîyan de emir dabû Musa, ji wan re bi vî awayî kirin. û Lewîyan xweşsûcê ve paqij kirin û kincên xwe şiştin û Harûn wan li ber Xudan wekî pêşkeşiya kilkirinê bin pêşkêş kirin. û Harûn ji bo wan paqij bikin, bona wan kefaretê kir. û paşî wê Lewîyan li ber Harûn û lawên wî bona ku çadira civandinê de xizmeta xwe bikin ketin lindir. Mîna ku derheqê Lewîyan de Xudan emir daye Musa ji wan re wisa kirin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Qaydeya derheqê Lewîyan de ev e. Bona ku çadira civandinê de li benda noturvaniya xizmetê bin, yên ku ji 25 salî û jê berjortirin bikevin lindir. û paşî 5 salî dê ji noturvaniya xizmetê vekişin û dê êdî xizmetê nekin. Lêbelê dê di kirina wezîfeya çadira civandinê de alîkariyê ji birayên xwe re bikin. Lêbelê dê xizmetê nekin. Dê di wezîfeyên xwe de ji Lewîyan re wisa bikin. Beşa nehemîn. û paşî ku ji welatê Misrê derketin di sala duwemî meha yekem de, Xudan li çola Sînayê bi Musa re axivî û got: Bila lawên İsraîl dema eşkere de bi fisihê bigirin. Di roja çardaha vê mehê de ber êvarê di dema eşkere de hûn ê bigirin û hûn ê li gor hemû zagonên wê û daraziyên wê ve bigirin. û Musa bona ku fisihê bigirin ji lawên İsraîl re gotin. û di çola Sînayê de di meha yekemîn de di roja çardaha mehê de ber êvarê bi fisihê girtin. Li gora her tiştên ku Xudan emir daye Musa lawên İsraîl wisa kirin. û zilamên ku ji ber miriyê mirov zilamên mindar hebûn û di wê rojê de bi fisihê negirtin. û di wê rojê de hatin ber Musa û Harûn û ew zilaman ji wî re gotin: Ji ber miriyê mirov em mindarin. Ma çima di nav lawên İsraîl de di dema eşkere de pêşkeşîkirina pêşkeşiya Xudan ji me re tê teqedexe kirin? û Musa ji wan re gotin: Bisekinin, ka bona we dê Xudan çi emir bide ez bibihîzim. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje: Yekî ji we an jî ji nîjada we ger ji ber mirî mindar bibe, an jî di rewîtiya dûr de dê dîsa ji Xudan re fisihê bigire. Dê çardaha roja meha duwem de ber êvarî bigirin. Dê bi nanê bêhavên û giyayên tal ve wê bixwin. Dê ji wê heta sibeyê nehêlin û hestiyekî wê neşikînin. Li gora hemû zagona fisihê bi wê bigirin. Lêbelê ger zilamê paqij û yê ku ne di rewîtiyê de yî, ji kirina fisihê de şunda bimîne, dê ew can ji netewa xwe ve bêt avêtin. Madem ku dema eşkere de pêşkeşiya Xudan pêşkêş nekiriye, dê ew zilam sucê xwe hilgire. û ger yekî biyan li cem we mêvan be û fisihê ji Xudan re bigire, li gora usul û zagona fisihê dê wê vî awayî bigire. Him bona we û him bona mêvan û him jî bona gelê welêt dê zagonek we hebe. û ji roja ku şînwar hatibû damezrandin, ewr şînwarê çadira şadeyiyê nixuman û êvarî mîna xuyaniya agirekî heta sibeyê li ser şînwarê bû. Her tim wisa bû. Ewr û êvarî xuyaniya agir wê dinixumandin. û dema ewr ser çadırê ve hate rakirin, lawên İsraîl koç dikirin û ewr li ku derê bisekiniya, lawên İsraîl li wir konê da dihiştin. Lawên İsraîl li gor emrê Xudan koç dikirin û li gor emrê Xudan koçê da dihiştin. Di hemû rojên ku ewr ser şînwarê ve disekiniya konê da tanîn. û dema ewr pir rojan ser şînwarê ve dima, lawên İsraîl noturvaniya Xudan ve digirtin û koç nedikirin. û yek caran ewr çend roj li ser şînwarê ve disekinî. Wê gavê li gora emrê Xudan konê da tanîn û li gora emrê Xudan koç dikirin. û carna ewr ji êvarê heta sibeyê disekinî û dema sibeyê ewr dihat rakirin koç dikirin. An jî rojek û şevekê dema ewr dihat rakirin koç dikirin. Dixwaze bila du roj an jî mehek be, an jî pir roj bin, ewr her kul ser şînwarê sekinî be û bimîne, lawên İsraîl konê da tanîn û koç nedikirin. Lêbelê dema dihat rakirin koç dikirin. Li gora emrê Xudan konê da tanîn û li gora emrê Xudan koç dikirin. Li gora emrê Xudan ya bi navdîtiya Musayê bi noturvaniya Xudan ve digirtin. Beşa dihemîn. û Xudan bi Musa re axivî û got:
Jixwara du boriyên zîv çêbike. Têwan wekî karê ku tavan çêbikin û têwan bona bankirina civakê û koçkirina artêşê bikar bîne. û dema ew hatin lêxistin hemû civak dêl cem te li deriyê çadira civandinê de bicivin. û ger tenê li yekê bête lêxistin, wê gavê dê began serekên hezarên İsraîlê li cem te bicivin. û dema hûn bi dengê bilind lê bixin, artêşên li aliyê Rojhilat Kon danîne dê koç bikin. û cara duwam dema hûn bi dengê bilind lê bixin, artêşên ku li aliyê Başûr Kon danîne dê koç bikin. Bona ku koç bikin dê bi dengekî bilind bête lêxistin. û bona ku civatê bicivînin, hûn ê di wextê wê de lêxînin. Lêbelê divê hûn bi dengê bilind lê nexin. û dê lawên Harûn kahîn li boriyê bixin û dê wê bona we di tûmiya nifşeyên we de bibe zagona abadîn. û dema hûn li dijî neyarê ku tengasiyê dide we di welatê xwe de derkevin cengê, hûn ê bi dengê bilind li boriyê bixin û hûn ê li cem Xwedayê xwe xudan di bîr de bên û ji neyarên xwe ve xelas bibin. û di roja xwe yê kêfxweşiyê de û di cejnên xwe yê eşkere de û seriyên mehên xwe de li ser pêşkeşîgehên xwe yê şewitandinê de û ser qurbanên pêşkeşiyên xweşiyê de hûn ê li boriya bixin û dê li cem Xwedayê we bona we bibin bîranîn. Ez Xwedayê we xudanim. Wisa bû ku di sala duwemîn, di meha duwemîn de û di roja bîstaniya mehê de ewş ser şûnwara şedeyê hate rakirin û lawên İsraîl li gora koçên xwe ji çola Sînayê koç kirin û ew li çola Paranê sekinî. û wekî cara yekemîn be li gora emrê Xudan ya ku bi navdîtiya Musa bû koç kirin. û pêşiyê ala qonaxê lawên Cihûda li gora artêşên wan koç kir û nah şonê lawê Amînadab li ser artêşa wê bû. û ser artêşa ezbeta lawên Îşşakar Netanelê lawê Tisuare bû. û ser artêşa ezbeta lawên Zebûlûn Eliyabê lawê Helone bû. û şûnwara te daxistin û lawên Gerşon û lawên Merarî yên ku şûnwarê dikişandin koç kirin. û ala qonaxa lawên Rûben li gora artêşên wê koç kir û Elî sûrê lawê Şedewr li ser artêşa wê bû. û ser artêşa ezbeta lawên Şimeûn Şelûmiyelê lawê Sûrişadayê bû. û ser artêşa ezbeta lawên Gad Eliyasafê lawê Dewuel hebû. û ku hatiyên ku Maqdîsê dikişandin koç kirin û heta ku vana dihatin yên din şûnwarê ava dikirin. û artêşa qonaxa lawên Efraîm li gora artêşên wê koç kirin û ser artêşa wê Elîşamayê lawê Ammîhûdê bû. û ser artêşa ezbeta lawên Maneşe Gamalyelê lawê Pedatsûrê bû. û ser artêşa ezbeta lawên Benyamîn Abîdanê lawê Gîdyonî hebû. û ala qonaxa lawên Dan yên ku hêza paşiya hemû artêşanin li gora artêşên wê koç kir û ser artêşa wê Ahiyezerê lawê Amîşaddayê hebû. û ser artêşa ezbeta lawên Aşer Pagiyelê lawê Okran hebû. û ser artêşa ezbeta lawên Naftalî Ahîrayê lawê Enan hebû. Li gora artêşên wan koçkirina lawên İsraîl wisa bû û koç kirin. û Musa ji hova bê lawê Xezûrê Musa Reuelê Midyanî re got: Em ber bi cihê ku Xudan gotibû ez ê bidim we koç dikin. Bi me re were û em ê qencê bi te re bikin. Ji ber ku Xudan derheqê İsraîl de qencê wat kir. û jê re got: Ez naçim. Lêbelê tenê ez ê herim welatê xwe cem merivê xwe. û got: Ez rica dikim, me bernede. Ji ber ku tu bi cihên ku li çolê em ê qonaxê deynin dizanî û tu ji me re derbasî cotek çav dibe. û dê wisa bibe ku ger tu bi me re were, wê gavê dê wisa bibe ku Xudan bi qenciyê ji me re bike em ê ji te re bikin. û ji çiyayê Xudan qasî rêyekî sê rojan koç kirin û bona ku ji wan re cihê rawestinê bibîne, sindoqa peymanê ya Xudan di rêyekî sê rojî di pêşiya wan de koç dikir. û dema ji artêşgehê koç kirin, ewra Xudan bi rojê li ser wan bû. û wisa dibû ku dema sindoq koç dikir, Musa digot: Rabe ya Xudan, û bila neyarên te belav bibin û yên ku ji te dikerihin bila ji ber te birevin. û dema ku konê datanî digot: Ya Xudan, vegere bi 10,000 hezarên İsraîlê beşeyan zan. û netewê di guhê Xudan de bûn mîna yên ku ji xerîbiyê ve giliyê dikin û Xudan bihîst û hêrsa wî sor bû û agirê Xudan di nav wan de şewitî û yên ku di qeraxa artêşgehê de nexwarin. û netewê feryadê ji Musa re kirin û Musa lavaş Xudan re kir û agir aş bû û navê Taberal wê derê kir. Ji ber ku agirê Xudan di nav wan de şewitî. û madê neteweyên tevlev yên ku di nav wan de ne zehf lêvebûn. û lawên İsraîl jî dîsa giriyan û gotin: Dê kî bi me goşt bide xwarin? Sîr û pîvaz û pirase û zebeş û xiyar û maseyê ku li Misrê me bê pere dixwarin di bîra me de tê. Lêbelê niha canê me ziwa bû. Qet tiştek nîne.
Hew çavên me vê man nedibînin. û man mîna tova gijnî jebû û xuyabûna wê mîna gunika spî bû. Netewê digeriyan û wê dan hev û di aş de dihêriyan, an jî di hêwanê de dikutan û di beroşê de dikelandin. û jê pîdayan çêdikirin û tama wê mîna rûnê teze bû. û dema şevê xwînav dadket ser artêşgehê, man bi ser wê ve dadket. û Musa bihîst ku netewê li gora eşrên wan herkes li ber derî digirîn û hêrsa Xudan zaf sor bû û çavê Musa de xerab bû. û Musa ji Xudan re got: Ma çima te bi xerabî ji qûlê xwe re kir? û ma çima çavê te de xêrê nedîtim ku tu hemûya barê vê neteweyê li ser min dikî? Ma ez bi hemûya netewê ve ducanî bûm. Ma qey min wan anîne dinê ku tu ji min re mîna ku dadîk zarokê bi şîr dikişîne, tu wan di himbêza xwe de bikişînin, belatê ku ji bapîrên wan re sond xwarine dibêjî? Ma ka bona ku ez bidim hemûya vê neteweyê goşt ji ku derê bibînim? Ji ber ku ji min re bi gotina goşt bide me û em bixwin dibêjin. û ji min re digirîn. Ez tenê nikarim hemûya vê neteweyê bikişînim. Ji ber ku ji min re zehf giran e. û ger tu min re wisa bike, ger di çavê te de xêrê dîtibim, ji kerema xwe hema min bikuje ku ez ejartiya xwe nebînim. û Xudan ji Musa re got: Ji kalepîrên netewê, ji nav kalepîrên İsraîlê yên ku tu dizanî pêhatiyên wan hene, heftê kesî ji min re bicivîne. Wan bînin çadira jivandinê û bila li wir bi te re bisekinin. û ez ê dakevim û li wir bi te re biaxivim û ez ê ji rihê ku li ser te yê bistînim û deynim ser wan û bona ku tu tenê nekişîne, dê tevî te barê netewê bikişînin. û ji netewê re bibêje: Bona sibê xwe pîroz bikin û hûn ê goşt bixwin. Ji ber ku we gotina: Ka kî yê goşt bide me? Ji ber ku li Misrê rewşa me qenc bû, kirîna xwe bi Xudan vedan bihîstandin. Dê Xudan jî goşt bide we û hûn ê bixwin. Ne rojek û 2 roj û 5 roj û 10 roj û 20 roj. Lêbelê mehek heta ku ji pozê we were û kerehandinê bide we hûn ê bixwin. Ji ber ku we Xudanê ku di nav we de yê red kirin û li ber wî bigotina: Ma çima em ji Misrê derketin giriyan? û Musa got: Netewa ku ez di nav wê de 600,000 peyane û tu ez ê goşt bidim wan û dê tûmiya mehê de bixwin dibêjî. Ma bona ku em bên têrkirin, dê ji wan re mîh û dewar bên serjêkirin. An jî bona ku em bên têrkirin, dê hemû masiyên behrê ji wan re bên hevdan. û Xudan ji Musa re got: Ma destê Xudan kim bûye? Ka dê gotina min ya ji te re bibe, an jî nebe tu yê niha bibînî. û Musa derket û gotinên Xudan ji netewê re gotin û ji kalepîrên netewê ve heftê kesî ciwandin û wan li dora çadırê sekinandin. û Xudan ji ewrê ve daket û jê re got û ji rihê ku li ser wî yê rahişt û danî ser heftê kalepîrî û wisa bû ku dema ruh daket ser wan pêxembertiyê kirin, lêbelê carekî din jî nekirin. û li artêşgehê 2 heb zilam man, navê yekê eldat û yê din jî medad bû û ruh bi ser wan ve jî daket û ew di nav yên ku hatine nivîsandin de bûn. Lêbelê hilnek şiyabûn çadırê û li artêşgehê pêxembertiyê kirin. û xortek baz da û ji Musa re geyand û got: Eldad û medad li artêşgehê pêxembertiyê dikin. û yek ji zilamên ku wî wan bijartibûn, xizmetkarê Musa Yeşûyê lawê nûn bersivê da: Efendiyê min Musa, nehêle ew bikin. û Musa jê re got: Ma tu bona min çavnebariyê dikî? Xwezîka hemûya netewa Xudan pêxember bibûna. Xudan rihê xwe daniye ser wan. û Musa ew bi xwe û kalepîrên İsraîlê vekşiyan artêşgehê. û ji aliyê Xudan ve bayek derket ji çem qarît kananîn û li dora artêşgehê li vî alî qasî reyat durtiya rojekê de û li aliyê din qasî reyat durtiya rojekê de û wekî ji rûya erdê ve bi 2 gezî ber ve jor bilindtir be li ser artêşgehê wan xistin. û di hemûya wê rojê de û tûmiya wê şevê de û tûmiya dotira rojê netewê rabûn û qarît kandan hev. Yê herî hindik da hev 10 homer da hev. û bona xwe wan li dora artêşgehê rêz kirin. û hîn goşt nav diranê wan de bûn, berî ku bicûn hêrsa Xudan li dicî netewê sor bû û Xudan bi lêxistinek mezin li netewê xistin. û navê Kibrot Hattava lûr kirin. Ji ber netewa ku madê wan rabûne li wir binax kirin. Netewe ji Kibrot Hattavayê ber bi Hatserotê koş kirin û li Hatserotê man. Beşa 12 û Miryam û Harûn ji ber pîreka Hebeşî ya ku pêrê zewiciye li dicî Musa axivîn. Ji ber ku ew bi pîrekek Hebeşî ve zewicî bû û gotin: Ma qey Xudan tenê bi navdîtiya Musa ve got, bi navdîtiya me jî negot. û Xudan bihîst. û Musa ji hemû zilamên ku rûya erdê ne zêdetir dilnizm bû. û Xudan nişkeve ji Musa û Harûn û Miryamê re gotin. Hûn her sê jî hilkişin çadira civandinê, her sê jî derketin. û
و خدان دستنا عوره ده داکت و دریه چادری ده سکنی و بانگی هارون و مریام کر و هر دو جی درکتن. و گوت نها گوتنه من گهداری بکن. گردنا و ده پیغمبر که به از دخون و خیال ده از خوژه را ببیجم. دخونه ده از پیر باخوم. قولی من موسا نوهایه. ده هموی عملا من ده دلسوزه. از بیره نبتشتنو کن. به اشکرتی دف به دوی باخوم. و ده وجه خدام ببینه. وگاوه چما اون بگوته گوته الدجی قولی موسا نترسیان؟ الدجی وان حرسا خدان سور بو و چو. و عوج سر چادری وهوکشیا و آوای مریم مینا برفه بو جزان و هارون لمریم نهرد و آوای بجزان بو. و هارون جموسا را گوت امان افندی من از رجاد کم جبر کو محمقی کرن و سوش کرن سوجه دانه نسرمه. از رجاد کم بلا او نبه مینا مریه کی وکی گوشتوی نوی آتیا خوارن زاییه. و موسا فریادش خدان را کر و گوت از هوین ندکم یا خودی شیفه بدوی. و خدان جه موسا را گوت گر باوی توک را وجوی گلو ده 7 روزی شرم نکرا بلا 7 روزی در وی ارتشکه بیت گریدان و ده پاشی وی بیت آنین. و مریم لدر وی ارتشکه 7 روزی آتا گرتن و حتی که مریم شونده هات آنین نتوه کوش نکرن و پاشی وی نتوهج حادثر و تکوش کرن و کنه خلچولا پارانی دانین. بشا 13 و خدام به موسی را آخوی و جیر گوت بونا که سخریا ولاتی کنانی یا که از بدم لاوی اسرائیل زلامان بشینن. هر یک وکید ناو ازبتین خود سروک بن هونه بونا هر ازبتا با پیران زلامکی بشینن. و موسی گور امر خوده وانج چولا پارانی وشاندن. هموش سروکین لاوی اسرائیل بون و ناوی وان اف بون. جذبتا روبنی شماعی لاوی زاکور. جذبتا شیمون شفاتی لاوی هوری. جذبتا جهودای کالبی لاوی یفونه. جذبتا ایشاکار ایگالی لاوی اوسف. جذبتا افرایم هوشیه لاوی نون. جذبتا بنیامین پالتیه لاوی رافو. جذبتا زبولون گادیه لی لاوی سودی. جذبتا اوسف جذبتا مناشه گادی لی لاوی سوسی. جذبتا دان امیه لی لاوی گمالی. جذبتا آشر ستوره لاوی مکایل. جذبتا نفتالی نهبیه لاوی وفسی. جذبتا گاد گوه لی لاوی ماک. ناوین زلامین که موسا وان بونا که سخورتیل ولید و بکن شاندنه اوین. و موسا ناوی یشو لوحشه ای لاوی نون وکر. و موسا وان بونا که سخورتیا ولاتی کنانی بکن شاندن و جوان را گوتن. جویر یه و درکوین باشوره و هلکشن چیاییه. و که ولا چاویه و نتوا که لسر رودنه که خورتن آن لوازن هندکن آنجی پرن و که جیه کل سر رودنن چاویه قنجه یانجی خرابه و باجارین کتی در رودنن چاوانه قصرن آنجی برجن و آخ چاویه برونه آنجی قلسن و گلو تید دار هنه آنجی نینه ببینن آنجی نینه ببینن و بدلبن و جمیوا ولات بینن و دمسال روژن نوبرن تریبون و درکتن و دماز چولات سینه بر به همه تیده چون حتی رهو به سخورتیل ولید کرن و درکتن آلی روژلات و گیاشتن هبرونه و لور لاوین آناک آهیمان 6 ay و تالمای هبون و هبرون 7 سال بری تساویال مصری هاتبو آوا کرن و هات نوالا اشکوله و لور داره کی میوا گوشی اکتریه و هیه جه کرن و بدو زلامی و دروته دکشاندن و جهنار و هجیران جیانین. جبر میوا کلاوین اسرائیل جور جه کرنه ناوی نوالا اشکوله لور کرن. و پاشی کچل روش قدیا جس خورتیا ولد بگریان و چون و هاتن چولا پارانی. کادشه جم موسا و هارون و جم حموی جواکا لاوین اسرائیل و جوان ره جحموی جواکی ره آگاهی آنین و میوا ولید نشانی واندان و جره گیاندن و هاتن ام گیاشتن ولاته که تمشاندنه و براستی شیر و هنگف دهرکن و میواوی اوه هو نتوا کل ولید رودنن خورتن و باجار به اندازیاری و زحف مزنن همجی ملور لاوین آناک دیتن لولاته باشوری امالک رودنه ولچیایی هیتی و یبوسی و اموری رودنن ولجم بحره ولحمو دورا قراغا اردنی کنانیان رودنن و کالب لبر موسا نتوی بیدن کر و گوت ام هما درکوین ور بدست و بخن جبر که ده هر روشی ده بونا ویا قدرتا مهیه لیبالی زلامین که پر درکتبون گوتن قدرتا منینه که ام دجی وی نتوی درکوین جبر که او جمع خورترن و در حق ولاتیک سخورتیه لی کرنه ده آگاهیا خراب جلاوین اسرائیل رانین و گوتن ولاته که بنام سخورتی جره بکن جندریوه و درکتن ولاته که گله خودخوی و همو گله که متد دیتن زلامین قاندریج بون و ملور لاوین آنا کین که جنفیلی منه
nefîlmê dîtin û çavên xwe de em mîna kulliyan bûn û çavê wan de jî em wisa bûn. Beşer çardahan û hemûya civakê dengê xwe bilind kirin û qêriyan û netewê wê şevê giriyan. û hemûyên lawên İsraîl li dijî Musa û Harûn gotegot kirin û hemûyê civakê ji wan re gotin: Xwezîkan li çola Misrê bimiriyana, an jî xwezîkan li vê çolê bimirana. û ma çima bona ku em bi şûr ve bikevin xudan me dibin vî welatî? Dê pîrek û zarokên me bibin xenîmet. Gelo bona me vegera Misrê neqençtir e. û jev û din re gotin: Em yekî ji xwe re bikin serî û vegerin Misrê. Wê gavê Musa û Harûn li ber kona civaka hemûyên lawên İsraîl bi ser rû veketin û jiyên ku suxurtiyê li welêt vekirine, yê şûyê lawê nûn û kalebê lawê yefûne kincên xwe çirandin. û bi civaka hemûyên lawên İsraîl re axivîn û ji wan re gotin: Welatê ku em bona suxurtiyê lê bikin tê de derbas bûn, welatekî zehaf zehaf qence. Ger xudan ji me razî be, wê gavê dê me bîne welêt û dê wê bide me, welatekî wisa ku şîr û hungiv deherike. Hewl li dijî xudan ra nebin û hûn ji gelê welêt ve netirsin. Ji ber ku ew nanên me ne, siya ku wan diparêze ji ser wan vekşiyaye û xudan bi me re ye. Ji wan metirsin. Lêbelê hemûya civakê gotin: Em wan bidin ber keviran û mezintiya xudan di çadira civandinê de ji hemûyên lawên İsraîl ve hatin xuyanîbûn. û xudan ji Musa re got: Dê heta çi wextî ev netewe min biçûk bibînin? û li ber hemû nîşanên ku di nav wan de kirime, dê heta çi wextî baweriyê min neynin? Ez ê bi we bayîl wan bixim. Ez ê wan ji mêrasê ve mehrûm bikim û ez ê te bikim neteweyek ji wan mezintir û xurttir. û Musa ji xudan re got: Wê gavê dê Misrî bibîzin, ji ber ku tevê netewê bi qudreta xwe ji nav wan ve derxistin. û dê ji gelê vî welatî re bibêjin: Bihîstin ku tu xudan di nav vê netewê de yî. Ji ber ku tu xudan rû bi rû tê te xuyanî kirin û ewrata ser wan disekine û tişpêşiya wan bi rojê sütunê ewrê de û şevê sütuna agir de dimeşî. û ger tu vê netewê mîna zilamekî bikujî, wê gavê dê neteweyên ku nav û dengê te bihîstine, dê biaxivin û bibêjin: Ji ber ku xudan hêz neanî ku vê netewê bibe welatê ku ji wan re sond dayîbû, wan li çolê kuştin. û niha bila qudreta xudan mezin be. Çawa ku tu axivî û te got: Xudan zehf bisebre û dilovaniya wî pir e. Li fesadiyê û gunehê diborîne û tu cariyê bi sûç perwerde nake. Fesadiya baban heta nifşeyên sêwem an jî çaremîn di zarokan de digere. Ji Misrê heta vir, te çawa li vê netewê borandibe, fesadiya vê netewê li gora mezintiya dilovaniya xwe biborîne. û xudan got: Li gora gotina te borandim. Lêbelê bona mafê hebûniya min dê hemûya dinê bi mezintiya xudan ve tijî bibe. Madem ku hemûyên van zilamên ku mezintiya min û alametên ku li Misrê û li çolê kirime dîtine, bi vî awayî jî 10 cara min ceribandin û gotina min guhdarî nekirin. Rastî dê welatê ku ji bapîrên wan re son dayî me nebînin û ji qet kesekî ku min biçûk dibînin dê wê nebînin. Tenê zêqulê xwe kale bibin welatê ku ketiye û dê nijada wî wê mêrasî bigirin, ji ber ku di wî de ruhekî din heye. û bi tûmî li pey min meşiyayî. Amalekiyan û Kenaniyan li Newalê rûdinin. Sibê vegerin û ji rêya behra gewez ve herin çolê. û xudan bi Musa û Harûn re axivî û got: Ez ê heta kengê ji vê netewa ku li dijî min gotegotê dikin re di ber xwe de bidim? Bihîstim ku lawên İsraîl li dijî min dibêjin. Ji wan re bibêje, xudan dibêje: Bona mafê hebûniya min, mîna ku we ji min re gotine rastî ez ê ji we re wisa bikim. Dê laşên we vê çolê de bikevin û hemûyên ku ji we hatine jimartin, li gora hemûya hejmara we yên bîsalî û jê berjortir di derheqê min de gotegotê dikin, bi rastî jî ji we re ji welatê son dayî me we ku ez ê welwir bidim rûniştandin, xeynî kalebê lawê yefûne û yê şûyê lawê nûn dê tu kes nekevinê. Lêbelê ez ê zarokên we yên ku hûn dibêjin dê bibin xenîmet bibin wir û ew dê welatê ku we red kirine binasin. Lêbelê dema em werin we, dê laşên we li vê çolê bikevin. û dê zarokên we 40 salî li çolê bibin şivan û heta ku laşên we li çolê biqele'in, dê bê dilsoziya we bikişînin. Li gora hejmara rojên ku we suxurtiyê li welêt kirine 40 roj. Bona her rojî salekî. 40 sal hûnê fesadiyên xwe bikişînin û hûnê wecdîviran dina min bizanibin. Ez xudan, gotim, ez ê bi rastî jî veya li hemû vê civaka xerab ya ku li dijî min civiyanê re bikim. Dê li vê çolê biqele'in û li wir bimirin. û zilamên ku Musa wan bona suxurtiyê li welêt bikin şandine û şûnde hatine û derheqê welêt de agahiyên nebaşanîne û
û vîya wayî hemûya civakê li dijî wî de negotegot kirin, ev zilamên ku di derheqê welêt de agahiyên xerab anîne li ber xudan bi we bayê mirin. Lêbelê ji wan zilamên ku bona sixurtiyê li welêt bikin çûyîne, yê şûyê lawê nûn û kalebê lawê yefûne saxman. û Musa van gotinan ji hemûyên lawên İsraîl re gotin û netewe şînekî mezin girtin û sibeyê zû rabûn û hilkişiyan serê çiyê û gotin: Avay, em wemê hilkişin ciyê ku xudan gotiye, ji ber ku me sûç kirin. û Musa got: Ev qenc naçe. Çima nava hûn êrişî emrê xudan dikin? Hil nekişin, ji ber ku xudan ne di nav we de ye. Hûn li ber neyarên xwe neyên lêxistin. Ji ber ku Amalekî û Kenanî li wir li pêşiya we ne û hûn ê bi şûr ve bên lêxistin. Madem ku hûn li pêy xudan çûyîne vegeriyan, dê xudan nebûwere be. Lêbelê bona ku hilkişin serê çiyê bi xwe ewle bûbûn. Lêbelê sindoqa xudan ya peymanê û Musa ji nava artêşgehê ve neqetiyan. Wê gavê Amalekî û Kenaniyên ku li çiyê rûdinin û heta hormayê li wan xistin û wan şikandin. Beşa 15 û xudan bi Musa re axivî û got: Bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Dema hûn bikevin welatê ku ez didim we û hûn ê tê de rûnin, dixwaze bila bona qewldayînê pêşkeşiya şewtandinê be, qurban be, pêşkeşiya ku bi agir ve ji xudan re tê çêkirin be, an pêşkeşiya ji dil be, an jî dema cejnên xwe yê eşkere de bona hûn ji xudan re bikin bênxweşî, ji dewar an jî ji miyan pêşkêş bikin. Yê ku pêşkeşiya xwe pêşkêş bike, bila ji xudan re wekî pêşkeşiya nan be, dê ji 10 parî pariyekî efaya arvanî ziravê ku bi rûnê ji 4 parî pariyek hîneyî hatiye strandin pêşkêş bikin. û bona pêşkeşiya şewtandinê an jî qurbanê, bona herêk berxikê tuyê wekî pêşkeşiya rijandinê be, ji 4 parî pariyekî hînê xemrê amade bike. An jî bona beran pêşkeşiya nan, tuyê ji 10 parî 2 pariyên efaya arvanê ziravê ku bi rûnê ji 3 parî pariyek hîneyî hatiye strandin amade bike. û wekî ku ji xudan re bibe bênxweşî, bona pêşkeşiya rijandinê tuyê ji 3 parî pariyekî hînê xemrê pêşkêş bike. û bonak pêşkeşiya şewtandinê an jî qewlê bidî wekî qurban be, an jî wekî ku ji xudan re bibe pêşkeşiyên xweşiyê dema te ganêrekî ciwan amade kir. Ganêr û pêşkeşiyanan dê ji 10 parî 3 pariyên efaya arvanê ziravê ku bi rûnê ji nav parîkê hîneyî hatiye strandin bê te pêşkêş kirin. û wekî pêşkeşiya rijandinê be, pêşkeşiya ku bi agir ve tê çêkirin, wekî ku ji xudan re bibe bênxweşî, tuyê nîv hîn xemrê pêşkêş bikî. Bona her ganêrî an jî beranî, an jî bona herêk berxik û karikê nêr dê wisa bê te kirin. Li gora hejmara ku hûn ê amade bikin, li gora hejmara wan hûn ê bona herêkê wisa bikin. Her kesê welêt dema ji xudan re wekî bênxweşî be, pêşkeşiya ku bi agir ve tê te pêşkêş kirin pêşkêş bike, dê van tiştan wisa bikin. Xerîbek ê di nav we de mêvan e, an jî herêk zilamekî tûmiya nifşeyên we de di nav we de be, dema ji xudan re wekî bênxweşî be, pêşkeşiya ku bi agir ve tê te pêşkêş kirin pêşkêş bike, hûn çawa bikin dê ew jî wisa bikin. Bona komelê, bona we û xerîbê ku di nav we de mêvan e, zagonek dê tûmiya nifşeyên we de bibe zagonek abadîn. Li ber xudan hûn çawa bin, dê xerîb jî wisa be. Bona we û bona biyanê ku were mêvan e, dê zagon yek û sil yek be. û xudan bi Musa re axivî û got: Bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Dema hûn bikevin welatê ku ez we dibim wir, dê wisa bibe. Dema hûn ji nanê wî welatî ve bixwin, hûn ê ji xudan re pêşkeşiyekî rakirinê pêşkêş bikin. Ji arvanê xwe yî pêşîn wekî pêşkeşiya rakirinê be, hûn ê pîdeyekî pêşkêş bikin. Hûn ê mîna pêşkeşiya rakirinê ya bênderê rakin. Di nifşeyên we de ji arvana xwe yî pêşîn wekî pêşkeşiya rakirinê ji xudan re pêşkêş bikin. û hûn kengê şaş bibin û hemû tiştên ku xudan ji Musa re gotine û bi navdîtiya Musa xudan ji we re emir dayîne, ji roja ku xudan emir dayiye dest pê bikin û ji wê di tûmiya nifşeyên xwe de ger hûn bi van emran negirin, dê wê gavê wisa bibe ku ger bi xeletî di nezaniya civakê de dîsa jî bê te kirin, hemûya civakê dê ji xudan re wekî bênxweşî be, pêşkeşiya şewtandinê, ganêrekî ciwan li gora usulê wekî pêşkeşiya wê yî nan bi pêşkeşiya rijandinê ve û pêşkeşiya wê yî sûcê be, dê nêriyekî pêşkêş bikin. û dê kahîn bona hemûya civaka lawên İsraîl kefaretê bike û dê ji wan re bête borîn. Ji ber ku xeletiyek bû û bona xeletiyên xwe pêşkeşiyên xwe, pêşkeşiya ku ji xudan re bi agir ve tê te kirin û li ber xudan pêşkeşiya wanî sûcê anîne, û dê ji hemûya civaka lawên İsraîl û ji xerîbê ku di nav wan de mêvan e bête borandin. Ji ber ku xeletî aîdê hemûya civakê ye.
او گرجانک به خلطی سوجه کی بکه و گاوه که قربانا سوجه به دوی بزنه که یک سالی پیشکش بکه او دماغ خلطیل بر خودان سوجه بکه دیج بوی کفارت بیته کرن کاین بونا جانه که خلطی کریه کفارت بکه او دیج ویره لیبوریم به دناو لاین اسرائیل ده دخوازش گلی ولید به او دخوازش خریبه که دناوان ده میوان به ده بونا کسی که به خلطی تشتکی بکه زاگونا و یک به لیبله دخوازش عالی به آنجی خریب به جانه که مخصوص بکه شو خدان را کفر کریه و ده او جان جناب نتوا خواه بیتاویتن جبر که امری خدان بچوک دیتیه و امری وی خرا کریه ده او جان محقق بیتاویتن ده فسادیاوی لسروی به و دمالاوین اسرائیل چوله بون در روژا سبتی ده زلامه کی که ایزنگا دا هف دیتن و ین که وید ایزنگ دان هفدنه ده دیتنه ویانین جم موسا و هارون و حموی جواکی وی حبس کرن جبر که کاده جویره چه بیته کرن ناته بگیاندن و خدان جموسا را گوت ده او زلاما محقق بیته کشتن حموی جواکی دل در وی ارتشکه وی بکور و برجمینن و حموی جواکی وی درخستن در وی ارتشکه و مینا که خدان امر دابو موسا وی بکور و رجماندن عمر و خدان به موسا را آخوی و جه را گوت بلاوین اسرائیل را باخ و جوان را بیجه بلا تومیا نفشین خوده لداوین کنجن خو پاساری چه بکن و بلا قردونا لاجوردی دینن سر پاساری هرداوی و بونا که هوه ببینن و همو امرین خدان دبیرا خود بینن و بوان بگرن و بونا که هون لپی چاف و دلین خوین که دپی ده زنه کرنه نچن ده بونا و ببه پاسار دا که هون همو امرین دبیرا خود بینن و بگرن وش خدای خوره پیروز ببن از خدای و خدانه که بونا جوره به خوده و جولاته مصر و درخستیه ما از خدای و خدانم بشه 16 و کورای لاوی ساری لاوی کواتی لاوی لوی جلاوین روبنی داتان و آبیرامه لاوین الیاب و نه لاوی پلت و تبی زلامان را اشتن و جلاوین اسرائیل زلامان 205 بگین جواکی یون کجوان را بانگا کوملی آتنه تبی زلامن بناو و دنگ لدجبری موسا را بون و لدجی موسا و هارون دور هف جویان و جوان را گوتن ایدی بسه جبر که حمیا جواکی هر یک جوان پیروزن و خدان دناو وانده و ما چما اون سر کوملا خدان خو بلند کن و گاوا موسا بیست به سر رو وکت و بکوره ره و جحمو حوالین ویر آخوین و جوان را گوتن سبه ده خدان یکو ایویه و یکو پیروزه بده خویانی کرن و ده ویل خو نزیکتر بکه زلامه کو بجارتیه جی دهش خوره نزیک بکه و یا بکن یا کوره و حمو حوالین وی جخوره بخوردانان بستینن و سبه آگر بخوان و بخوره دین سروان و ده و سابه زلامه کو خدان وی هل بجیره یکو ده پیروز به اوه یا لاوین لوی ایدی بسه و موساش کوره رگوت یا لاوین لوی نا گهداری بکن خدای اسرائیل بونا کو جواکا اسرائیل نزیکتری خو بکه بونا کرنا خدمتا شنوارا خدان و بونا کو جواکا را خدمت بکن اون بروان بسکنن و جدا کرن و ته وی ته همو براین ته لاوین لوی جخوره نزیکتر کرن ما افتش جواره بچوک ته خویانی کرن قای هون لکاینتی جدگرن بو وی که تو و همو حوالین ته هون دجی خدان جویانه و ما هارون چیه که هون لدجی وی گوته گوته دکن و موسا بونا بانگی داتان و آبیرا ملاوی الیاب بکن زلام شاند و گوتن اندرنا کهون بونا کل چوله ما بکجن تجولاتی که شیر و هنگف دایرکن ما درخستن ما قای افتش تکینده که دسر دجی تو دخوازی خواسر ما بکه سروک خینی ویا تمنانی ولاتی که جه شیر و هنگف دایرکن و تب میراسی زوی و رزان ندامه ما قای تو دخوازی وان زلامان کور بکی ام درنا کهون و موسا گله کی حرس بو وش خدان را گوت نزیوره ول پیشکشی وان ننهره جوان تنه کره کی جی نستندم و جوان تو کسی را خرابی نکرم و موساش کوره را گوت تو و همو اولین ته تو و او و هارون سبیل بر خدان ببن و جوه هر یک بخوردان خورایلن و بخوره دینن سروان و جوه هر یک بلا بخوردان خورایلن و 205 بخوردانی بینن بر خدان تو و هارون اون هر دو جی بخوردان خو بینن و هر یک بخوردان خوانین و اگر خستوان و بخوره دانین سروان و تبی موسی و هارون د دریه چادر جواندن ده سکنین و کورال د جوان حموی جواکی ل دریه چادر جواندن ده جواندن و مزنتیا خدان ج حموی جواکی راحت خویانی بون و خدان به موسی و هارون را اخوی نوجوان را گوتن جوی جواکی و جدا بن کو ازوان نشکا و بقدینم و بسر وجه خو وکتن و گوتن یا خودی خدای روحی حمو مروان مادام ظلام یک سوجه کی بکه تلدجی حمو جواکی و حرس بی
و خدان به موسی را اخوی و جیره گوت بجواک ربا اخوی جوان را بیجه جدورا شنوارا کورا داتان و آبیران وکشن و موسی را بو و چوجم داتان و آبیران و کالپیرن اسرائیل الپیوی چون و بجواک را اخوی و جوان را گوتن از رجا دکم بونا که هم به همو سوجین وان و تونه نبن جدورا چادرین وان زلامین خراب وکشن و دسته خول تتشتین که عیدی وان نخن و جهر آلی شنوارا کورا داتان و آبیران وکشیان و داتان و آبیران درکتن و جنین وان و لاوین وان و زاروکین وانی بچوک ده دریه چادرین خود سکنین و موسی گوت اونه ویا بزانه بم که بونا کرنا همو وان کران خودان منشاندیه جبر که موان بسری خود و چه نکرنه گروان زلامان بونا مرنا هر کسی بمرن آنجی مینا سهیتی بونا هر کسی بین سهیتی کرن و گاوه او ساته که خودان من نشاندیه لیبله گر خودان تشتکی نو بکه و عرد دوه خواه که وان و هر تشتین عیدی وان دا قرتینن و بزندیتی دا که منواره مریان و گاوه و نفهم بکن که وان زلامان جه خودان را به حرمتی کرنه و او سابو که دما گوتنا همو وان تشتان قداندن عرده بین وان قلشی و عرد دوه خواه کر و وان و مالین وان و همو زلامین کورا و همو مالین وان دا قرتاندن او همو تشتین که عیدی وانم بزندیی دا که تنواره مریان و عرد بسر وان و آتا گرتن و جناف کومله و تو نبون و همو اسرائیل آکل دورا وانن جدنگه وان رویان جبر که بلا عرد مدانه قرتینه گوتن و اگر جمع خودان و درکت و 205 کسین که بخور پیشکش دکن خوارن و قداندن و خودان به موسی را اخوی و جیر گوت جه الا ازاره لوه کاین هارون را بیجه بلا بخوردان جناف شوات و راکن و اگر بالیه ویدتر و بلا بکه جبر که وان بخوردان وان زلامن که بهایا جیان خوا سوجه کرنه پیروزن و بلا وان بونا پیشکشیگه وکی روبری بکن لوحین هاتنه کتاندن جبر که وان لبر خودان پیشکش کرن جبر وی اکی پیروزن و دیج لاوین اسرائیل را ببین نشان و کاین الازار بخوردان تونج این که زلامن هاتنه شوتاندن پیشکش کرنه لگورا خودان به نافدیتیا موسی جیر گوتیه راشتن و بونا که خریبه نج نجاده هارونه جبول بر خودان بخوره وی بخن نزیک نبه و نبه مینا کورا و احوالین وی جبو کجلاوین اسرائیل را ببه بیرانین جب پیشکشیگه وکی روبر به بخوردانان کتاندن. لیبله دوترا روژه همو جواکالاوین اسرائیل لدیج موسی و هارون گوته گوت کرن و گوتن و نتوا خودان کشتن و او سابو که دما جواک لدیج موسی و لدیج هارون جویان بری خودان چادر جواندنه و آوای عروی نخوماند و مزنتیا خودان هاتا خویانی بون و موسی و هارون هاتن بر چادر جواندنه و خودان به موسی را آخوی و گوت جناب وی جواکی درکوین که از وان نشکا و بقدینم و بسر وجه خو وکتن و موسی هارون را گوت بخوردانا خورایله و سر پیشکشیگه آگر بخی و بخوری دین سروی و زو جواکی رب و بوناوان کفارت بکه جبر خودان خزر درکت و با دست پیکریه و مینا که موسی گوتی هارون راشت و باز دا نوا جواکی و آوای دنتوی ده و با دست پیکربو و بخوری دانی و بونا نتوی کفارت کر و دنوا مری و زندیان ده سکنی و با جهات برین و خین ین که ده مثلا کوره تمرنه ین که جوه بای مرنه 14,700 کس بون و هارون و گریه جم موسی دریه چادر جواندنه و با جهات برین بشا 17 هم و خدام به موسی را آخوی و گوت جلاوین اسرائیل را ببیجه و جوان را شوان بستینه وکی بونا هر مالکی با پیران یک به لگورا مالین با پیران وان جه همو بگین وان 12 چوی بستینه ناوی هر کسی سر چوی وان بنویسینه و توی ناوی هارون لسر چوی لوی بنویسینه جبر که ده بونا هر سروکی مالین با پیران چوی که به و توی وان دینه بر شعده یا که ده چادر جواندنه ده لور هاتبوم جمعه و ده او سابه که ده کلیل ده چوی زلامی که بجارتمه ده بشکوین و زی خواهج گوته لاوین اسرائیل یا کل ده جیوه ده بیجن خلاص بکن و موساج لاوین اسرائیل را گوتن و همو بگین وی چویان دانوی ونا مالین با پیرن خواه وکی هر بگی که بده به تومی 12 حبیدان چوی هارون جی تناف چویان وانده بو و موسا چویان چادر جواندن دانین بر خودان و او سابو که دوترا روژه موسا که چادر شعدهیه و آوای چوی هارون یا کبانا مالا لیو بو کلیل کن آجدابون بشکوین و چیچه گاندان و بعیوین گیشتیدان و موسا همو چویان بر خودان بونا لاوین اسرائیل درخستن و نهرتن که هر کس چوی خور راشتن و خدانج موسی را گوت بونا کل دجی لاوین سرهلدانی وکی نشان بیتا وشارتن چوی هارون دیسا دینه بر شعدهیه و جبو که نمرن گوته وانج سر من و راکه و موسی و ساکر خدان چاوا امر دابوی
ew jî wisa kir. û lawên İsraîl bi Musa re axivîn û gotin: Avay, em qediyan helaq bûn, em hemû helaq bûn. Her yek ku nêzik dibe, yek ku nêzîkî şûnwara Xudan dibe dimire. Gelo em ê hemû biqedin. Beşa 18 û Xudan ji Harûn re got: Tu tevî te lawên te û mala bapîrên te hûn ê guneha ku eydî cihê pîrozê bikişînin û tu û ptere lawên te hûn ê gunehê eydî kayintiyê yî bikişînin. û bona ku bi te ve bên girêdan û ji te re xizmetê bikin birayên xwe ezbeta Lewî, ezbeta bapîrê xwe jî bi xwe re nêzik bîne. Hew tu û ptere lawên te hûn ê li ber çadira şedeyiyê de bin. û dê noturvaniya te û hemû noturvaniya çadirê bigirin. Lê bona ku him ew him jî hûn nemirin, dê nêzîkî taxmên cihê pîroz û pêşkeşîgehê nebin. û dê bi te re bên girêdan û bona her xizmeta çadirê dê noturvaniya çadira civandinê bigirin. û dê biyan nêzîkî we nebin. û bona ku êdî li ser lawên İsraîl ve xezeb nebe, hûn ê noturvaniya cihê pîroz û noturvaniya pêşkeşîgehê bigirin. Wavay, ez ji nav lawên İsraîl ve birayên we Lêwîyan raiştim. Bona xizmeta çadira civandinê bikin, ewên ku ji Xudan re hatine dayîn ji we re xelatin. û tu û tevî te lawên te hûn ê bona her tiştên pêşkeşîgehê û bona aliyê hundir yê perdê kayintiya xwe bigirin. Ez xizmeta we yî kayintiyê bi xeletî didim we û biyanê ku nêzik we re dê bête kuştin. û Xudan ji Harûn re got: Wavay, ez noturvaniya pêşkeşiyê xwe yî rakirinê ya hemû tiştên pîroz yên lawên İsraîl dam te. Wan ji ber meshê dam te û wekî para abadîn be dam lawên te. Ji tiştên herî pîroz yên ku jagir ve hatine girtin, dê ev bibin yên te. Her pêşkeşiyên wanî ji min re bînin, her pêşkeşiyên wanî nan û her pêşkeşiyên wanî sûcê û her pêşkeşiyên wanî gunehê dê bona te û lawên te zaf pîroz bin. Tu ê wan mîna tiştên gelekî pîrozin bixwin. Dê her mêr ji wê bixwin. Dê ji te re pîroz be. Ev jî ya te ye, pêşkeşiya rakirina xelata wan, hemû pêşkeşiyên kilkirinê yên lawên İsraîl min wan ji te re û tevî te ji lawên te û ji qîzên te re wekî para abadîn bin dan. Dê li mala te her kesê paqij be wê bixwin. Giştikên nûberên ku didin Xudan, hemûya rûnê herî qenc û herî qencên xemran û gernim giştikan dam te. Ji hemûyên ku li welatên wan hene, mêwên gehiştiyên pêşiyên ku ji Xudan re tînin, dê yên te bin. Dê li mala te her kesê paqij be wê bixwin. Dê hemû tiştên ku li İsraîlê hatine weqfkirin, dê yên te bin. Dixwaze bila mirov be, an jî heywan be, pêşîbûyiyê ji xwediyê her bedenê ku ji Xudan re pêşkeş kirine, ji Xudan re pêşkeş kirine, dê yê te be. Tenê tu yê bona pêşîbûyiyê mirov mehqaq fidye bide dayîn û bona pêşîbûyiyên heywanên mindar tu yê fidye bide dayîn. û jiyên ku dê fidyên wan bête dayîn, ji mehekiyan pê ve, li gora qîmeta ku te daniye, li gora şekelê cihê pîroz ew 20 gera ye. Tu yê wekî 5 şekelî fidye bide dayîn. Lê tu yê bona pêşîzayiyê çêlekê, an jî pêşîzayiyê mîhê, an jî pêşîzayiyê biznê fidye nede dayîn. Ew pîrozin. Tu yê xwîna wan li ser pêşkeşîgehê ve bireşînin û bezên wan wekî pêşkeşiya dagir de tête çêkirin be, ji Xudan re wekî bênxweşiyê bişewtînin. û dê goştên wan bibin yên te. Mîna parxanê kilkirinê û mîna hêta rastê dê bibin yên te. Min hemû pêşkeşiyên rakirinê, yên hemû tiştên pîroz ên ku lawên İsraîl ji Xudan re pêşkeş kirine, wekî para abadîn dam te û bi te re law û qîzên te. Ji te re û tevî te ji nijada te re li ber Xudan peymana xwe yê abadîne. û Xudan ji Harûn re got: Dê li welatên wan mêrasa te tune be. û di nav wan de tê ji te re par tune be. Di nav lawên İsraîl de para te û mêrasa te ez im. Wavay, li İsraîlê hemûya dehekiyan bi mêrasî dam lawên Lewî. Bona ku bibe berdêla xizmetên ku dikin, xizmeta çadira civandinê. û bona êdî bila lawên İsraîl sûc lê nekin û nemirin, dê nêzîkî çadira civandinê nebin. Lêbelê dê Lewî xizmeta çadira civandinê bikin û gunehên wan bikişînin. Dê tumiya nifşeyên we de bibe zagona abadîn û dê di nav lawên İsraîl de mêrasa wan tune be. Ji ber dehekiya ku lawên İsraîl wekî pêşkeşiya rakirinê be, ji Xudan re pêşkeş dikin bi mêrasî dam Lewîyan. Bo wê ji wan re gotim: Dê di nav lawên İsraîl de ji wan re mêras tune be. û Xudan bi Musa re axivî û got: Tu yê bi Lewîyan re biaxive û ji wan re bibêje. Dema hûn dehekiya ku ji lawên İsraîl ve bona we bi mêrasî daîma we bistînin, ji wê bona Xudan pêşkeşiya rakirinê dehekiya dehekiyê pêşkeş bikin.
و پیشکشیا وی راکرنه دژ بندره وکی گنم و وکی تجیبونا محسره جوره به تحسباندن. به وی آوایی جگشتکن دهکین خوی و نجلاوین اسرائیل و بسینن و نجی جخودان را پیشکشیا راکرنه پیشکش بکن و هنجوه پیشکشیا راکرنه یا خودان بدن هارون. جهمو خلاتن که هنه بستینن هر پیشکشیا راکرنه یا خودان جهری قنچ ین حمویان هنجوه جالیه وی هاتیه پیروز کرن پیشکش بکن. بو ویه که تجوان را ببیجه. دما هنجوه یا هری قنچ پیشکش بکن دجلویان را مینا بره بندره و بره محسره به تحسباندن. و هون و مالین و دل هر دره و بخون. جبر که او میشه و بردل خدمت اوی چادر جواندنه ای. و دما جوه یا هری قنچ پیشکش بکن و نجبر و سوجه نکشینن. و هنتشتن پیروز ین لاوین اسرائیل خرا نکن و نمرن. بشان وزدان. و خدام به موسی و هارون را آخوی و گوت. جلاوین اسرائیل را ببیجه دونا که بلا اشتر چلکک گوز یا زغ دوی دا قصور نی نبینن. زاگونا شریعتا که خدان جلاوین اسرائیل را امر کریه اوه. و هونه بدن کاهین الیازار و دوی در خینه در وی ارتشکه و دل بروی به تسرجه کرن. و ده کاهین الیازار به تلیکا خواه جخویناوی رایله و بر به چادر جواندن 7 جاری جخویناوی برشینه. و دل بر چاوی چلک به تشوتاندن و عیاره و گوشته و خویناوی تاوی سرگینه و بین شوتاندن. و ده کاهین داره ارزه و گیاه زوفای و سوره راهله و با و جناو آگره که چلک تده تش شوتاندن. و ده کاهین کنجه خواه بشو و بدنا خواه داویده بشو و پاشه بکه ارتشکه. و ده کاهین حتی ایواره مندار به. و ده ظلامه که و شوتان دیه کنجه خواه بشو و بدنا خواه داویده بشو و حتی ایواره مندار به. و ده ظلامه کی پاقش خلیا چلکه بده هف و دل در وی ارتشکه ده نجیه کی پاقش و ده جواکالوین اسرائیل را بنا هوا منداریه بیتا وشارتن پیشکشیا سوجهی و ده ظلامه که خلیا چلکه دایه هف ده کنجه خواه بشو و حتی ایواری ده مندار به و بنا لاین اسرائیل و بنا خریبه کد ناوان ده میوانه ده به زاگون آبادین یک کد دسته خواه به هر یکی میته مروف بده ده 7 روژی مندار به دروژا سومین و دروژا هفتمین ده خواه بوی پاقش بکه و ده پاقش ببه لبله گر دروژا سومین و دروژا هفتمین ده خواه پاقش نکه ده پاقش نبه کسی که دسته خواه مریه کی آنجیل هر یک میته مروفه کی بخه و ظلامه که خواه پاقش نکه شنوارا خدا مندار دکه و ده او جان جه اسرائیل و بیت آویتن جبر که آوا منداریه بسروی و ناتیه رشاندن ده مندار به منداریاوی هندوی دهی زاگو نبه دما ظلامه ده چادر دمر هر ظلامه که بکه و چادر و هر کسی که چادر دنه ده 7 روژی مندار ببن و هر فراغه وکری یک روبره و لسر نگره دایه ده مندار ببه و هر کی که دسته خالیه که بشور و لچوله آتیا کشتن آنجیل مریه کی آنجیل هستیه کی مروان آنجیل گوره بخه ده 7 روژ مندار ببه و ده بون ظلامه مندار جه خالیا پیشکشیا سوجه یا که شوتی رایلن و ده سر و آوا که ده هرکه برا فراغه که بدن و ده ظلامه کی پاقش گیایی زوفای رایله و ده آوه ده دا که و بسر چادره و سر حمو فراغان و سر ظلامه که لورن و لحستیه آنجی لظلامه که آتیه کشتن آنجی سر مری آنجی ظلامه که دسته خدای گوره برشینن و ظلامه پاقش ده سر ظلامه که منداره در روژا سومین و در روژا هفتمین ده برشینن و ده در روژا هفتمین ده وی پاقش بکه و ده کنجه خوابشو و داوه ده خوابشو و یواری پاقش ببه لیبله ظلامه که منداره لیدی ساجی خواه پاقش ناکه ده جناوا کماله و بیت آویتن جبر که مقدیسا خدا مندار کریه آوا منداری سروی و ناتیه رشاندن منداره و ده اف جوان را ببه زاگونا آبادین و ظلامه که آوا منداری رشاندیه ده کنجه خوابشو و ظلامه که دسته خواب آوا منداری وقستیه ده حتی واری مندار به و هر تشتین که ظلامه مندار دسته خوالی خستنه ده حتی واری مندار به و هر مروبه که دسته خوالی خستنه حتی واری مندار به بشابستان ولایان اسرائیل همویا جواکه دماهای کمین دهاتن چولات سینه و نتوید کردشه در رونشتن و میریام لور مر و لور هاته بناخ کرن و بانا جواکه افتنه بو و دجی موسا و دجی هارون جویان و نتوید به موسا رکتن کفتولفته و آخوین و گوتن خوزیک آدما برای المال بر خدا مرن امجی بمرانا و ما چما بانا ام و حیوان المال ور بمرن و نتوید خدا نانیم به چوله
U çima weme bona ku bînin vî ciyê xerab ji Misrê derxistin? Ne ciyê çandinê û hêjîr û rêz û hinarê ye. Ava vexwarinê jî nîne. û Musa û Harûn ji cem civakê çûn ber deriyê çadira civandinê û bi ser rûvê ketin û mezintiya Xudan ji wan re hate xuyanîkirin û Xudan bi Musa re axivî û got: Ço raêle û tu û birayê te Harûn civakê bidin hev û li ber çavên wan bonaka ava xwe bide, ji zinarê re bibêjin û tê ji zinarê ve ji wan re avê derxîne û tê bi civakê û bi heywanên wan re bide vexwarin. û Musa mîna ku emir daye wî ço ji ber Xudan re aşt. û Musa û Harûn civakê li ber zinarê civandin û ji wan re gotin: Ya asêno, na guhdarî bikin, gelo em ji vî zinarî ji we re avê derxînin. û Musa destê xwe rakir û bi çoyê xwe du carî li zinarê xist û zehf av derket û civak û heywanên wan vexwarin. û Xudan ji Musa û Harûn re gotin: Ji ber ku li ber çavên lawên İsraîl bona ku min pîroz bikin we baweriya xwe min re neanîne, hûn ê vê komelê nebin welatê ku dame wan. Vana avên merîban e. Ji ber ku lawên İsraîl bi Xudan re ketin keftûleftê û ew di wan de hate pîrozkirin. û Musa ji Kadeşê şandiyan ji qiralê Edomê re şandin. Birayê te İsraîl wisa dibêje: Tu bi hemû zehmeta ku em dikişînin dizanî. Bapîrên me daketin Misrê û em pir deman li Misrê rûniştin û tevgeran Misriyan bi me û bapîrên me re xerab bû. û me ji Xudan re feryadê kirin û dengê me bihîstin û milyaketekî şand û me ji Misrê derxistin û avay, em li Kadeşê li serê sînorên te li bajarekî ne. Ez rica dikim, em ji welatê te re derbas bibin. Em ê ji zevî û rezan ve derbas nebin û ji avên bîrê ve nexwin. Em ê ji sûka qiral ve bimeşin. Heta ku em ji sînorên te ve derbas bibin, bi rastî an jî çepê ve çewt nabin. û Edom jê re got: Tu ê ji welatê min ve derbas nebe, ya na ez ê bişûr ve derkevim berî te. û layên İsraîl jê re gotin: Em ê bi sûkê ve bigirin û derkevin. û ger ez û keriyê min em ji avê te vexwin, ez ê berdêla wê bidim. Ne tiştekî din, hew ez bimeşim û derbas bibim. û got: Tu ê derbas nebe. û Edom bi gelekî gel û hêzekî mezin derket pêşiya wî. û Edom nexwest ku ji sînorê wî İsraîl derbas bibe û İsraîl ji kêleka wî fitilî. û ji Kadeşê koç kirin û layên İsraîl hemûya civakê hatin çiyayê horê. û Xudan cem sînora welatê Edomê li çiyayê horê Musa û Harûn re axivî û got: Dê Harûn beşdarî netewa xwe bibe. Ji ber ku li avê merîba we li dijî gotinê min serî li dane, dê nekeve welatê ku dayî me lawên İsraîl. Harûn û lawê wî Eleazar bigirin û wan bibin çiyayê horê û kincê Harûn jê derxîne û wan lawê wî Eleazar bike. û dê Harûn beşdarî netewa xwe bibe û li wir bimre. û Musa mîna ku Xudan emir daye kir û li ber çavên hemû netewê li kişiyan çiyayê horê. û Musa li wir kincê Harûn jê derxist û wan lawê wî Eleazar kir û Harûn li wir li girê çiyê mir û Musa û Eleazar ji çiyê daketin. û dema hemûya civakê dîtin ku Harûn miriye, hemûya mala İsraîl sih rojî ji Harûn re giriyan. Beşa bîst û yekan. û qiralê Aradê yê Kenaniyê û yê ku li başûrê rûdinişt gava bihîst ku İsraîl ji riya atarî mêvetê û bi İsraîlê re cengê kir û ji wan dîlan girtin. û İsraîl qewlê ji Xudan re qewl kir û got: Ger bi rastî tu vê netewê bidî destê min, wê gavê ez ê bi tûmî bajarên wan tune bikim. û Xudan dengê İsraîl bihîst û Kenaniyan dan dest û bi tûmî wan û bajarên wan tune kirin û navê Hormal wê derê kirin. û bona ku ji çiyayê horê li dora welatê Edom bigerin, ji rêya behra gewez ve koç kirin û di vê rêya de canê netewê zaf aciz bû û netewê li dijî Xwedê û Musa axivîn. Ma çima bona ku em li çolê bimirin we me ji Misrê ve derxistin? Ji ber ku nan nîne û av nîne û canê me ji vî nanê re zêd dikerihe. û Xudan marên ku dişewitînin şandin nav netewê û bi netewê vedan û ji İsraîlê zaf gelmirin. û netewa hatin cem Musa û gotin: Me sûc kirin, ji ber ku li dijî Xudan û te em axivîn. Bona ku maran ji ser me rakin, lavaş Xudan re bike. û Musa bona netewê lava kir û Xudan ji Musa re got: Ji xwe re marekî ku şewîtok çê bike û wê deyne ser rewtekî û wisa bibe ku dê heriyê ku pê hatiye vedan demalê binêre dê bijî. û Musa ji tuncê marekî çêkir û wê danî ser rewtekî û wisa bû ku dema zilamê ku mar pê vedaye li marê tuncî binêhêrta dijiyan. û layên İsraîl koç kirin û li Obotê konê xwe daxistin. û ji Obotê koç kirin û li çolê li ser Moab li îya abarî ma ku ber bi Rojilateyê kon daxistin. û ji wir koç kirin û li newala Zeredê kon daxistin.
Jur koşkirin ul çolê lalê din içeme Arnonê ya kuş sînorê Amoryan ve dizê kondanîn. Ji ber ku Arnon di navbera Moab û Amoryan de sînora Moabê ye. Bo vê yekê di pîrtika cengên xudan de wisa tê gotin. Li Sûfayê nevalên Waheb û Arnonê û ber warên çemên ku ber bi şûnwara arê ve xwar bûne û xwespartine sînora Moab. û ji wir koçî berê kirin. Bîra ku xudan ji Musa re netewê bide hev, ez ê avê bidim wan ev e. Wê gavê İsraîl vê helbesta strand. Ya bir, bipeşiqe. Bir, serokan wê kolandin. Pêşhatiyên netewê wê gopal û çoyên xwe wê kolandin. û ji çolê koçî Mataneyê, û ji Mataneyê koçî Nahalyelê, û ji Nahalyelê koçî Bamotê, û ji Bamotê koçî çeme ku li beyara Moabê ye, koçî çiyayê Pîskayê, ya ku li çolê di nehêre kirin. û İsraîl ji Sîyonê qiralê Amoryan re şandiyan şandin û got: Bêle ku ez ji welatê te ve derbas bibim. Em ê ber bi zevî an jî rezan ve çewt nebin. Ji avên bîrê ve nexwin. Heta ku em ji sînorê te ve derbas bibin, em ê ji sûka qiral ve bimeşin. û Sîyon İsraîlê ji sînorê xwe ve derbas nekir, û Sîhon hemûya netewa xwe dan hev û li dijî İsraîlê derket çolê û hatiye Hadsê û bi İsraîlê ve cengê kir. û bi İsraîlê re cengê kir. û İsraîl wîda ber devê şûr û ji Arnonê heta Yabok, heta lawên Amon welatê wî girt. Ji ber ku sînorê lawên Amon xurt bû. û İsraîl hemûyên van bajaran girtin û İsraîl di hemûya bajarên Amoryan de li Heşbonê û di hemû gundên wê de rûniştin. Ji ber ku Heşbon bajarê qiralê Amoryan Sîyon bû. Wî bi qiralê Moabê yê berê ve cengê kirbû û heta Arnonê hemû welatê wî ji destê wî vestendibû. Yên ku bona vêya metelokê dibên dibêjin: Werin Heşbonê, bila bajarê Sîyon bê avakirin û zexmandin. Ji ber ku ji Heşbonê agir, ji bajarê Sîyon ve pêt derket. Bajarê Ar ya Moabê, efendiyên ciyên bilind yên Arnonê xwarin û qedandin. Weyl te ya Moab, ya neteva kemoş, tu helaq bû. Ji Sîyonê qiralê Amoryan ve lawên wî qaçax û qîzên wî dan dîlîtiyê. Wetîr avêtin wan. Heşbon heta Dîbonê helaq bû û me heta Nofaya ku digêje Medebayê wêran kirin. û İsraîl li welatê Amoryan de rûniştin. û Musa bona ku sixurtiyêElyazerê bikin, zilaman şandin û gundên wê stendin û Amoryên ku li wirin qewirandin. û vegeriyan û ji rêya başanê ve derketin û qiralê başanê Ok ew bi xwe û hemûya netewa wî li Edreyê bona cengê derketin hemberê wan. û xudan ji Musa re got: Jê metirse, ji ber ku min wî û hemû netewa wî û welatê wî dan destê te û tu yê li wî mîna ku tel qiralê Amoryan Sîyonê ku li Heşbonê rûdinişt kiriye bike. û li wî û li hemûya netewa wî heta ku ji wî tu kes nemîne lê xistin û welatê wî girtin. Beşa bîst û dudan. Ulayên İsraîl koç kirin û li Zozanê Moabê ji Ürdünê wê de tir li hemberî Eriyayê koçên xwe danîn. û hemû tiştên ku İsraîl li Amoryan kirine balakê lawê Sîpor dîtin. û ji ber netewê Moab zav tirsiya, ji ber ku pir bûn û Moab ji ber lawên İsraîl aciz bû. û Moab ji kalepîrên Midyanê re gotin: Mîna ku ga giyayê beyarê dialêse, dê ev komale jî niha hemûya dora me bialêsin. û di wan wextan de balakê lawê Sîpor qiralê Moabê bû. û bona ku bangî bala me lawê bewr bikin, li ber çemê Feratê şandiyan ji Petorê welatê lawên netewa wî neşandin û jê re got: Avay, ji Misrê neteweyek derket. Avay, rûyê erdê dixwimînin. û li hemberî min rûdinin. û ez rica dikim, niha were û bona min naletê li vê netewê bike. Ji ber ku ew ji min xurttirin. Dibe ku ez hêz bigihînim û lê bixim û ez ê wan ji welêt ve biqewirînim. Ji ber ez dizanim ku kesê ku tu wî pîroz bikî, dê pîroz be û kesê ku tu naletê lê bikî, dê bi nalet be. û kalepîrên Moabê û kalepîrên Midyanê di destê wan de mîşeya remlê çûn û hatin cem balam û gotinên balek jê re gotin. û ji wan re got: Vê şevê li vir biborînin. û li goraya ku xudan ji min re bibêje ez ê bersivê bidim we û serokên Moabê li cem balam man. û Xwedê ji balam re hat û got: Van zilamên ku li mala te ne kî ne? Balam ji Xwedê re got: Qiralê Moabê balakê lawê Sîpor ji min re şandin. û got: Avay, netewa ku ji Misrê derketiye wecê welat dadigirin. Niha were, bona min naletê lê bike. Dibe ku ez ê hêz bikarbim ku pê re cengê bikim û wê biqewirînim. û Xwedê ji balam re got: Tu ê wan re neçe û naletê li wê netewê neke, ji ber ku pîroz e. û balam sibeyê rabû û ji serokên balak re gotin: Herin welatê xwe, ji ber ku xudan naxwaze bona ku ez bi we re herim emir bide.
û serokên Moab rabûn û çûn û ji balak re gotin. Balam nexwest ku bi me re were. û dîsa balak serokên ji wan zêdetir û birêztir şandin. Watin cem balam û jê re gotin. Balak ê lawê tisîpo Rûsa dibêje. Ez rica dikim, bona ku tu were cem min, bila tu tiş nebe astengiya te. Ji ber ku ez ê bi zêdeyî pêşkeşiyê ji te re bikim. û tu çi ji min re bibêjî ez ê giştikî bikim. Niha ez rica dikim, bo min were û nalet elbêne te wê bike. û balam bersivê da û ji qulên balak re gotin. Ger balak mala xwe bi zêr û zîv tijî bide min jî, dixwaze bila biçûk be an jî mezin be, bona kirina tiştekî ez nikarim ji gotina Xwedayê xwe xudan be wê de tir herim. û niha rica dikim, hûn jî îşev li vir bimînin û kadê xudan hîn çi ji min re bêjî ez binêrim. û Xwedê şeva cem balam û jê re got. Gervan zilaman bona bankirina te hatibin here û hew tiştê ku ez ê ji te re bibêjim tu yê bikî. û balam sibeyê rabû û kurtanê kerê xwe girê da û tevî serokên Moabê çû. û ji ber ku çû, hersa Xwedê sor bû û milyaketê xudan bona ku li dijî wî bisekine li ser rê çik sekinî. Ew li kerê siwar bûbû û du xulamê wî pêrebûn. û ker milyaketê xudan yê ku şûrê wî tazî destê wî de û dirê de çik sekiniyê dît û ker ji rê derket û ket nav zeviyê û balam bona ku vegerîne rê li ker xist. û milyaketê xudan di nav rezan de dirêyekî teng de sekinî û li vî alî dîwar û laliyê din dîwar hebû. û ker milyaketê xudan dît û dîwêr de asê bû û lingê balam di dîwêr de çewtan û dîsa li kerê xist. û milyaketê xudan pêş ve çû û li cihekî teng yê têde bona rast û çepê çewtbûnê rê nîne sekinî. û ker milyaketê xudan dît û dibin balam de merixî û hersa balam sor bû û bi çoyê xwe li kerê xist. û xudan devê ker vekir û ew ji balam re got. Ma min çi te re kiriye ku te vî awayî sê carî li min xist? û balam ji kerê re got. Ji ber ku te qerfên xwe bi min re kir. Xwezîka şûrek destê min de ba, niha min ê te bikuşta. û ker ji balam re got. Ma kerê ku di hemûya temena xwe de heta îro ji tu lê siwar bûyî ne ezim. Qet tu carî wisa bi te dikirim? û wî got, na. û xudan çavên balam vekirin û milyaketê xudan şûrê wî tazî destê wî de dirê de çik sekinî dît û serê xwe xwar kir û bi ser rû veket. û milyaketê xudan jê re got. Ma çima te wisa sê carî li kerê xwe xist? Avay, ez bona ku li dijî bisekinim derketim. Li ber min rêya te dibe helaqê. û ker min dît û ev sê care ji ber min çewt bû. Ger ji ber min çewt nebû ba, rastî niha min ê te kuşti ba û îsa xişti ba ma. û balam ji milyaketê xudan re got. Sûç kirim. Ji ber nizanîbû ku tu li dijî min dirê de sekiniye. û niha ger di çavê te de xerab be ez ê vegerim mala xwe. û milyaketê xudan ji balam re got. Bi van zilaman re here. Lêbelê tu yê tenê gotina ku ji te re bibêjim bibêje. û balam tevî serokên balak çû. û dema balak bihîst ku balam tê bona pêrgîniya wî derket bajarê Moabê ya kul sînora Arnonê li serê Sînorê ye. û balak ji balam re got. Ma bona bankirina te xisûsî zilaman neşandim. Çima tu niha cem min? Rastî qey ez nikarim pêşkeşiyê ji te re bikim. û balam ji balak re got. Avay, ez ji te re hatim. Ya niha gelo ez dikarim tiştekî bibêjim. Gotina ku dê Xwedê bixe devê min ez ê bibêjim. û balam tevî balak çû û hatin Kiryat Hutsotê. û balak dewar û mîhan qurban kirin û ji balam re û ji serokên pêrên ne reşandin. Wisa bû ku siveyê balak balam girt û wêlkişan cihên bilind yên bal û ji wir nîçika dawîn ya netewê dît. Beşa bîst û siyan. û balam ji balak re got. Li vir ji min re heft heb pêşkeşigeya çêbike û li vir bona min heft heb ganêr û heft heb beranî amade bikin. û balak mîna ku balam gotiye kir û balak û balam li her pêşkeşigeyê ganêrekî û beranekî pêşkeş kirin. û balam ji balak re got. Tu li cem pêşkeşiya xwe yê şewitandinê çik bisekine. û ez herim. Dibe ku dê xudan bona pêrgîniya min were û ya ku nîşanî min bide her çi be ez ê ji te re bigihînim. û ew çû girekî rût. û Xwedê pêrgîniya balam kir û balam jê re got. Heft heb pêşkeşige amade kirim. û li her pêşkeşigeyekê ganêrekî û beranekî pêşkeş kirim. û xudan gotinekê xist devê balam û got. Vegere cem balak û tu yê wisa bibêjî. û vegeriya cem wî û avay, ew û hemû serokên Moab li cem pêşkeşiya wî şewitandinê sekinî bûn. û dest me teloka xwe kir û got. Balak, min ji aramê qiralê Moabê, min ji çiyayê Rojelatê ve anî. Were, bo min naletê laqûb bike. û were nifral İsraîlê bike got. Ma jiya ku xudan naletê lê nekiriye ez ê çawa naletê bikim? û jiya ku Xwedê nifra lê nekiriye ez ê çawa nifir bikim?
Jiber ku ji sertapa çiyayan wî dibînim û ji giran wî temaşe dikim. Avay, neteweyek bi cudayî rûniştiyê yî û dê di nav neteweyan de nêjimartin. Ma kî dikare toza xwe bijmêre û ji çareyekê İsraîlê behsibîne? Bila canê min bi mirna Salihan bimire û bila dawiya min bibe mînaya wî. û balak ji balam re got: Te çi bi min kir? Te bona ku naletê li neyarê min ve bikinanîm û avay, te wan hew pîroz kirin. û bersivê da û got: Ma hewce nake qey ez balkêşiyê liya ku xudan xistiye devê min bikim? û balak jê re got: Ez rica dikim, bi min re were ciyekî din. Tu yê ji wir wan bibînin. Hew tu yê nîşka wan bibîne û tu yê giştikê wan nebînin. û li wir bona min naletê li wan bike. û wî bir beyara Tisofîmê girê pîskayê û heft pêşkeşîgehê çêkir û li her pêşkeşîgehê ganêrekî û beranekî pêşkeş kirin. û ji balak re got: Li vir li cem pêşkeşîgeha xwe yê şewitandinê bisekine û ez li wir pêrgîniyê li xudan bikim. û xudan pêrgîniyê li balam kir û gotinekê xist devê wî û got: Vegere cem balak û tê wisa bibêjî. û hate cemî û avay, ew û tevî wî serokên Moab li cem pêşkeşiya wî şewitandinê sekinî bûn. û balak jê re got: Xudan çi got? û dest meteloka xwe kir û got: Ya balak, rabe û guhdarî bike, ya lawê Tisîpor, guh bide min. Xwedê ne mirove ku derew bibêje û ne lawê mirove ku poşman bibe. Ew dema bibêje, qey wê nake? An jî dema soz bide, qey nayne cî? Avay, bona ku pîroz bikim emir stendim. û wî pîroz kir û ez nikarim şunda vegerînim. Di Aqub te fesadiyê nedît û di İsraîlê de neheqiyê nedît. Xwedayê wî xudan bi wî re yî û di nav wan de çepka mexsusî qiral heye. Xwedê wan ji Misrê ve derxistin. Mîna gayê kovî quweta wî heye. Rastî di Aqub de sêrbazî nîne û li İsraîlê falbazî nîne. Niha dê derheqê Aqub û İsraîl de ka Xwedê çi çêkir bête gotin? Avay, netewa mîna şêra mê radibin û xwe mîna şêrekî radikin. Heta ku nêçîra xwe bixwe û xwîna yên ku hatine kuştin nexwe dê ranekeve. û balak ji balam re got: Qet naletê li wan neke, lêbelê wan pîroz jî neke. Lêbelê balam bersivê da balak û got: Ma ji te re negotim, xudan çi gotibe hewce dike ku ez wan bikim. û balak ji balam re got: Ez rica dikim, were ku ez te bibim ciyekî din. Dibe ku di çavê Xwedê de xweş bête xuyanî bûn û tu li wir bona min naletê li wan bike. û balak balam bir girê pewrê ya ku li çolê din hêre. û balam ji balak re got: Li vir ji min re heft heb pêşkeşîgeh çêbike û li wir bona min heft heb ganêrê ciwan û heft heb beran amade bikin. û balak mîna ku balam gotiye kir û li her pêşkeşîgehê de gayekî û beranekî pêşkeş kirin. Beşa 24 û dema balam dît ku pîrozkirina İsraîlê di çavê xudan de qence, mîna carên din neçû ku li nîşanan bigere. Lêbelê wecê xwe ber bi çolê ve zîvirand û balam çavên xwe rakir û dît ku İsraîl li gora ezbetên xwe rûniştiye û Ruhê Xwedê hate ser wî û dest bi meteloka xwe kir û got: Balamê lawê bewr dibêje û zilamê ku çavê wî vebûye dibêje. Zilamê ku gotina Xwedê bihîstiye, zilamê ku bi ketinê û bi çav vekirî xewn û xiyala şiyandarê xwe dîtiye dibêje: Ya Aqub, çadirên te, ya İsraîl, şûnwarên te çi xweşikin. Mîna newalan belav bûne, mîna baxçeyên li kêleka çemin, mîna darên talîjariyê yên ku xudan danîne, mîna darên servîzade yên ku li qeraxa vê ne. Dêr sîtilên wan av behirike û nîjada wî dê pir avan debin û dê qiralê wî ji Agag biqamtir be û dê qiraletiya wî bête bilindkirin. Xwedê wî ji Misrê ve derdixe, mîna gayê kov quweta wî heye. Dê netewê ku jê re bûne neyar bixwin û hestiyên wan bişkînin û bi tîrên xwe ve wan qul bikin. Li ser çonga da ket, mîna şêrekî raket û mîna şêra mê dê kî wî rake? Yê ku te pîroz kiriye bila pîroz be û yê ku naletê li te bike bila bi nalet be. û hêrsa balak li dijî balam sor bû û destên xwe li hev xistin û balak ji balam re got: Bona ku tu naletê li neyarê min bikin bangî te kirim û avay, ev sê care ku hew tu wan pîroz dikin û niha bireve ciyê xwe, min gotiba ez ê zaf pêşkeşiyê ji te re bikim û avay, xudan te ji pêşkeşiyê mehrûm kir. û balam ji balak re got: Ger balak, mala xwe bi zîv û zêr ve tijî bide min jî, ez ji xwe bona ku qenceyê an jê xerabiyê bikim ji gotina xudan wê de tir nakim.
Ma şandiyen ku tejmin reşandin rejine gotum. Xudan çi bibêje ez ê wê bibêjim. û niha avay ez diçim netava xwe. Were kadê ev neteve di rojên dawîn de çi netava te re bikin ez agahiyî te bikim. û dest bi metaloka xwe kir û got. Bala me lawê bewr dibêje û zilamê ku çavê wî vebûye dibêje. Yê ku gotnê Xwedê dibihîze û zanîna yê ku bilind e dizane, yê ku bi ketnê û bi çav vekiriyî, yê ku xewn û xeyala şiyandar dîtiye dibêje. Ez wî dibînim, lêbelê niha ez lê dinhêrim. Lêbelê ne nêzik e. Dê ji Aqub stêrkek derkeve û dê ji İsraîlê gopalek rabe, dê ji seriyekî heta seriyê din li Moab bixe û bişkîne û dê hemûya lawên şer beeciqînin. û dê hemûyên lawên şer beeciqînin. û neyarê wê Edom dê bibe milk, dê Seyr jî bibe milk. û dê İsraîl karekî bi qudret çêbike. û dê yekî ji nijada Aqub serveriyê bajo. û reha bermayî dê ji bajêr ve bibire. û Amalek dît û dest bi metaloka xwe kir û got. Amalek pêşiya neteweyan bû. Lêbelê dê dawiya wê here helaqê. û Kenî dît û dest bi metaloka xwe kir û got. Şînwara te xurt e û hêlîna te di hundirê zinarê de hatiye danîn. Heta ku Aşûr te sürgün bike, dê Keniyê xerab bibin. û dest bi metaloka xwe kir û got. Ax, dema Xwedê vêya bike, dê kî bijî? û dê ji berava kî timê keştî werin û dê Aşûr nizm bikin û dê eber nizm bikin û dê ew jî biçe helaqê. û balam rabû û çû û vegeriya cê xwe û balak jî dirêya xwe de çû. Beşa bîst û pêncan. û İsraîl li Şîtimê rûnişt û netewê dest pê kir û bi qîzê Moab re zinê kir. û bona qurbanên îlayên xwe bangî netewê kirin û netewe xwarin û ji îlayên wan re xwar bûn. û İsraîl bi pal bewr ve hate girêdan û hêrsa Xudan li dijî İsraîlê sor bû. û Xudan ji Musa re got. Hemû serokên netewê bigre û bona ku hêrsa soriya Xudan ji İsraîlê vegere, wan li hemberî rojê li ber Xudan daliqînin. û Musa ji serverên İsraîlê re gotin. Hûn her yek zilamên xwe yên ku pal bewr ve hatine girêdan bikujin. û avay, ji lawên İsraîl zilamek hat, li ber çavê Musa û li ber çavê civaka hemûyên lawên İsraîl yên li ber deriyê çadira civandinê de digiriyan, pîrekek Midyanî ji birayên xwe re anîn. û dema pîna sê lawê Eleazarê lawê Kayîn Harûn vêya dît, ji nav civakê ve rabû û rimekî girt destê xwe û li pê yê bi İsraîlî veket û ket çadirê û rima xwe bi her duyan ve çikand. Rim him zikeyê İsraîlî û him jî ya pîreka Midyanî qul kir û ji aliyê din ve derket. Bi vê awayî nexweşiya ku İsraîlê tune dike aş bû. Yên ku di webayê de miribûn, 24,000 kes bûn. û Xudan bi Musa re axivî û got. Pîna sê lawê Eleazarê lawê Kayîn Harûn di nav lawên İsraîl de çavnebartiyê çavnebariya min kir û xezeba min ji ser wan ve vegerand û min di çavnebariya xwe de lawên İsraîl telef nekirin. Bo vê yekê bibêje, avay, ez peymana xweşiyê didim wî. û dê bona wî û li pê wî bona nîjada wî, dê peymana kayîntiyê ya abadîn bibe. Ji ber ku bona Xwedayê xwe bû çavnebar û bona lawên İsraîl kefaretê kir. û navê zilamê İsraîlî, yê ku bi pîreka Midyanî re hate lêxistin Zimriyê lawê Salû bû. Di nava Şîmeûniyan de begekî mala bapîran bû. û navê pîreka Midyanî ya hate lêxistin Kozbiya qîza Tisûr bû û ev zilam li Midyanê serokekî mala bapîran bû. û Xudan bi Musa re axivî û got. Zorê bide Midyaniyan û li wan bixe. Ji ber ku ew di mesela puer û di roja webaya ku mesela puer de bona xwişka xwe yê hatiye lêxistin, di mesela Kozbiya qîza begê Midyanê de bidek û dolabên ku di derheqê we de çê dikin tengasiyê din we. Beşa bîst û şeşan. û wisa bû ku paşî webayê Xudan bi Musa û Eleazarê lawê Kayîn Harûn re axivî û got. Civaka hemû lawên İsraîl li gora malên bapîrên xwe yên ku 20 salî ne û jê berjortirin, hemûyên ku ji İsraîlê derdkevin cengê giştikan bigirin. û Musa û Kayîn Eleazar li cem Ürdünê li hemberî Erîha di zozanê Moab de bi wan re axivîn û gotin. Mîna ku Xudan emir daye Musa û lawên İsraîl yên ku ji welatê Misrê ve derketine, giştikên 20 salî û jê berjortirin bigirin. Yekemînê İsraîlê Rûben. Lawên Rûben ji Henox eşîra Henoxiyan, ji Pallu eşîra Pallûyan, ji Hesron eşîra Hesroniyan, ji Karmî eşîra Karmîyan. Eşîrên Rûbeniyan vanan e û yên ku ji wan hatine jimartin 43,000
و 730 کس بون. و لاوی پالو الیاب و لاوین الیاب نموئل و داتان و آبیرام. پیشاتین جواکی این کد جواکا کوره ده لدیجی خودان کتنه کفتولفتی اف داتان و آبیرامن. و دما اف جواک مر و اگر 205 کسی خوارن و قداندن ار دوی خوکر و وانتوی کوره دا قرطاندن و بون فیره. لیبلی لاوین کوره نمرن. ولگورا عشیرین خواه لاوین شمعون. جنموئل عشیرا نموئلیان. جیامین عشیرا یامینیان. جیاکین عشیرا یکنیان. جزراح عشیرا زراهیان. جشاول عشیرا شاولیان. عشیرین شمعونیان وانانه. 22,200. لگورا عشیرین خواه لاوین گاد. جتسفون عشیرا تسفونیان. جهاگی عشیرا هاگیان. جشونی عشیرا شونیان. جوزنی عشیرا اوزنیان. جاری عشیرا اریان. جارود عشیرا آرودیان. جارلی عشیرا آرلیان. جلاوینگات لگوره این کواتنه جمارتن عشیره وان وانانه. 40,500. لاوین جهودا ار و اونان لولاته کنان امرن. ولگوره عشیرین خواه لاوین جهودا جشلا عشیرا شلانیان. جپیرز عشیرا پیرزیان. جزرا عشیرا زرایان بون. ولاوین پرس جهسرون عشیرا هسرونیان. جهامول عشیرا هامولیان. جوان لگوره این کواتنه جمارتن عشیرین جهودا وانانه. 76,500. لگوره عشیره وان لاوین اشاکار. جتولا عشیرا تولایا. جپوبا عشیرا پووانیان. جیاشوب عشیرا یاشوبیان. جشیمرون عشیرا شیمرونیان. لگوره این کجه اشاکار واتنه جمارتن عشیره وان وانانه. 64,300. لگوره عشیره وان لاوین زبولون. جسرد عشیرا سردیان. جالون عشیرا الونیان. جیهلال عشیرا یهلالیان. لگوره این کش زبولون و اتنه جمارتن عشیره وان وانانه 6,500. لگوره عشیرین لاوین اوسف مناشه و افرایم. لاوین مناشه جماکیر عشیره ماکیریان. و ماکیر بو باوه گیلاد. جگیلاد عشیره گیلادیان. لاوین گیلاد وانانه. جه ایزر عشیره ایزریان. جه هلک عشیره هلکیان. وج اسریل عشیره اسریلیان. وج شکم عشیره شکمیان. وج شمیدا عشیره شمیدایان. وج هفر عشیره هفریان. ولاوی تسلوف هاده لاوی هفر تنبو. هاو قیزن ویابون و ناوین قیزن تسلوف هات مهلا و نوع هوگلا میلکا و تیرت سابو. عشیره مناشه وانانه و ین کجوان هات نجمارتن 52,700 کس بون. لگورا عشیره وان لاوین افرایم وانانه. جه شوتله عشیره شوتلیان. جه بکر عشیره بکریان. جه تاهان عشیره تاهانیان. ولاوین شوتله وانانه. جه ایران عشیره ایرانیان. لگوره این که جلاوین افرایم و اتنه جمارتن عشیره وان وانانه 32,500 کس. لگوره عشیره وان لاوین اوسف ایون. لگوره عشیره وان لاوین بنیامین. جبلا عشیره بلاییان. جه آشبل عشیره آشبلیان. جه آهیرام عشیره آهیرامیان. جه شفوفام عشیره شفامیان. جه هوفام عشیره هوفامیان. و لاوین بلا آرد و نامان بون. جه آردا عشیره آردانیان. جنامان عشیره نامانیان. لگوره عشیرین خولاوین بنیامین وانانه و ین که جوانات نجمارتن 45,600 کس بون. لگوره عشیرین وان لاوین دام وانانه. جشوام عشیره شوهامیان. لگوره عشیرین خواه عشیرین دام وانانه. همو شوهامیان لگوره این که ات نجمارتن عشیرین وان 64,400 کس بون. لگوره عشیرین وان لاوین آشر. جیمنا عشیره یمنیان. جیشبی عشیره یشبیان. جبریا عشیره بریان. جلاوین بریا جهبر عشیره هبریان. جمالکیل عشیره مالکیلیان. و ناوی قیزا آشر سراه بو. لگورین کجلاوین آشر و اتنه جمارتن عشیره وان وانانه 53,400. لگور عشیره وان لاوین نفتالی جیاتسل عشیره یتسلیان. جگونی عشیره گونیان. جیتسر عشیره یتسریان. جشیلم عشیره شیلمیان. لگور عشیرین خواه عشیرین نفتالی وانانه و ین کجوان اتنه جمارتن 45,400 کس بون. جلاوین اسرائیل ین که اتنه جمارتن وانانه 601,730. و خدام به موسی را آخوی و گوت لگور حجمارا نوان ده ولید جوان را میراسی به تپار کرن. توی جیه که زیده ای میراس زیده بکه و جیه که هنده که کم بکه. دل گورا ین که جه اتنه جمارتن میراسا هر یکی بده داین.
Lê hew dê welat bi pişkê ve bê tepar vekirin. Dê bavên wan li gor navê nezbetên xwe mêrasê bigirin. Di navbera yên ku zêde û yên ku kêm de mêrasên wan dê li gora pişkê bê tepar vekirin. Li gora eşîrên wan yên ku ji Lewî hatine jimartin vanan e. Ji Gerşon, eşîra Gerşonyan. Ji Kohat, eşîra Kohatyan. Ji Merarî, eşîra Meraryan. Eşîrên Lewî vanan e. Eşîra Libniyan, eşîra Hebronyan, eşîra Mahlyan, eşîra Muşyan, eşîra Korayan. û Kohat bû bavê Amram, û navê jina Amram Qîza Lewî Yokebed bû. Li Misrê ji Lewî re hate dinê û Harûn û Musa û xuşka wan Miryam ji Amram re anîn dinê. û ji Harûn re Nadab û Abîhû, Eleazar û Îtamar hatin dinê. û dema Nadab û Abîhû li ber Xuda agirê biyan pêşkêş kirin mirin. û yên ku ji wan hatine jimartin, yên yekmehî û jê berjortir, wekî ku gişt mêr bin, 23,000 kes bûn. Ji ber ku di nav lavên İsraîl de nehatin jimartin. Ji ber ku di nav lavên İsraîlê de ji wan re mêras nehat dayîn. Yên ku ji aliyê Musa û kahîn Eleazar ve hatine jimartin vanan e. Wan lavên İsraîl li cem Urdunê, li hemberî Erîhayê, di zozanên Moabê de jimartin. Lê belê ji lavên İsraîl yên ku Musa û kahîn Harûn li çola Sînayê jimartin, tu kes nav wan ên ku hatine jimartin de tune bûn. Ji ber ku Xudan di derheqê wan de dê mihaqaq li çolê bimirin gotibû. û ji wan xeynî kalebê lawê Yefûn ne û Yeşûyê lawê Nûn tu kes nemabûn. Beşa 27 Ji eşîrên Manaşeyê lawê Yusuf, qîzên Tiselofadê lawê Heferê, lawê Gileadê, lawê Makîrê, lawê Manaşe, nêzik hatin û navên qîzên wî banan e. Mahla, Noa û Hogla û Milka û Tirtsa. û li ber Musa û li ber kahîn Eleazar û li ber began û hemûya civakê di deriyê çadira civandinê de sekinên û gotin: Bavê me li çolê mir û ne di nava civaka ku di civaka Korayê dijî Xudan civiyane de bû. Lê belê di sûcê xwe de mir û lawên wî tune bûn. Ma ji ber ku lawê nîne, dê çima navê bavê me ji nav eşîra wî bêtera kirin? Di nav birayên bavê me de milkekî bidin me. û Musa dozan bir ber Xuda. û Xudan bi Musa re axivî û got: Qîzên Tiselhofat rast dibêjin. Mihaqaq tu ê di nav birayên bavê wan de wekî milk be mêrasê bide wan. û tu ê mêrasa bavê wan derbasî aliyê wan bike. û tu ê bilavên İsraîl re biaxive û bibêje: Ger zilamek bimire û lawê wî tune be, wê gavê hûn ê mêrasa wî derbasî qîza wî bikin. û ger qîza wî tune be, wê gavê hûn ê mêrasa wî bidin birayên wî. û ger birayên wî tune bin, wê gavê hûn ê mêrasa wî bidin birayên bavê wî. û ger birayên bavê wî tune bin, wê gavê hûn ê mêrasa wî bidin ji eşîra wî merivê wî herî nêzik e. û dê be milkê wî û mîna ku Xudan emir daye Musa, dê ji lavên İsraîl re bibe zagon û darazî. û Xudan ji Musa re got: Hilkişe vî çiyayê avarîmê û welatê ku dayê me lavên İsraîl bibîne. û paşî ku tu ê bibînî, çawa birayê te Harûn beşdarî neteweya xwe bûye, tu ê jî beşdar bibe. Ji ber ku li çola Tisînê di derba keftûlefta neteweyê de, weldijî emrê min ya ku li ber çavên wan di avê de pîrozkirina min serî hildan. Vanal çola Tisînê li Kadeşê avên Merîban e. û Musa bi Xudan re axivî û got: Xudan, Xwedayê ruhên hemû mirovan bila zilamekî li ser neteweyê wezîfedar bike. Ew jî li ber wan derkeve û li ber wan bikeve û wan bînin derve û wan bînin hundir. Da ku bila civaka Xudan nebe mîna mîhên bêşivan. û Xudan ji Musa re got: Yeşûyê lawê Nûn bigire cem xwe. Zilamekî ku tê de ruh heye. û tu ê destê xwe deyne ser wî û tu ê wî li ber kahîn Eleazar û li ber hemûya civakê bisekînîne û li ber çavên hemûya civaka İsraîlê tu ê talîmatê bide. û bona ku hemûya civaka lavên İsraîl îtaatê jê re bikin, tu ê şerefa xwe deyne ser wî. û dê li ber kahîn Eleazar bisekine, ew jî dê li ber Xudan bi daraziya Ûrîmê bonayê bipirse. Ew û tevî wî hemûyên lavên İsraîl hemûya civakê dê bi gotina wî derkevin derve û bi gotina wî bikevin hundir. û Musa li gora ku Xudan emir daye wî kir û Yeşû girt û wî li ber kahîn Eleazar û hemûya civakê sekinand. û mîna ku Xudan bi navdîtiya Musa emir daye destê xwe danî ser wî û talîmatê daye. Beşa 28 û Xudan bi Musa re axivî û got: Emir bide lavên İsraîl û ji wan re bibêje: Hûn ê bala xwe bidinê ku pêşkeşiya ji min re yî, wekî ji min re bênxweşî be, xwarina minî pêşkeşiyên bagir ve tên kirin, di demên eşkere de pêşkêşî min bikin. û tu ê ji wan re bibêje: Pêşkeşiya dagir de tê çêkirin, ya ku hûn ê pêşkêşî Xudan bikin ev e. Wekî pêşkeşiya şewitandinê ya her timî be, li gora wekî her roj du serî be,
berxên nêr yên yeksalî ên bêqusûr. Tu yê ji berxikan yekî spê pêşkêş bikî û ya din jî êvarî pêşkêş bike. Wekî pêşkêşiya nan be, tu ji 10 pariyê efa pariyek arvanê zirav, ya ku bi zeyta zeytûnê ve hatiye qutandin, ya ku ji 4 pariyên nîne pariyekî ya hatiye strandin pêşkêş bikin. Pêşkêşiya ku her timî tête şewitandinê, ya ku li çiyayê Sînayê mezrandî ye, wekî bênxweşî be pêşkêşiya ku bagir ve ji xudan re hatiye çêkirin e. û pêşkêşiya wê yê rijandinê dê bona berxikekê ji 4 pariyê hînê pariyek be, tu êlceyê pîroz ji xudan re ji vexwarinê pêşkêşiyekê dirêje birjîne. û tu yê berxika din berê varê pêşkêş bike. Sibê êmîna pêşkêşiya nan û wekî pêşkêşiya wê yê rijandinê, tu yê êmîna pêşkêşiya ku bagir ve tête çêkirin, wekî ku ji xudan re bênxweşî be pêşkêş bike. û di roja sebtê de du berxikên nêr ên yeksalî yên bêqusûr û wekî pêşkêşiya nan be ji 10 pariyê efayê 2 pariyê arvanê ziravê ku bi rûn ve hatiye strandin û pêşkêşiya wê yê rijandinê dê bête pêşkêşkirin. Xeynî pêşkêşiya ku her timî tête şewitandin û pêşkêşiya wê yê rijandinê, pêşkêşiya şewitandinê ya her sebtê ev e. û di seriyên mehên we de, ji xudan re wekî ku bibin pêşkêşiya şewitandinê, du ganêrên ciwan û beranek û yeksalî 7 berxikên nêr yên bêqusûr û bona her ganerî wekî pêşkêşiya nan be, ji 10 pariyê efayê 3 pariyê arvanê zirav ê ku bi rûn ve hatiye strandin û bona yek beranî ji 10 pariyê efayê 2 pariyê arvanê zirav ê ku bi rûn ve hatiye strandin û bona her berxikî ji 10 pariyê efayê pariyek arvanê zirav ê ku bi rûn ve hatiye strandin, wekî pêşkêşiya şewitandinê û bênxweşî be, hûn ê ji xudan re pêşkêşiya ku dagir de tête çêkirin pêşkêş bikin. û pêşkêşiyên wan yê rijandinê dê bona ganêrekî nîv hîn û bona beran ji 3 pariyên hînê pariyekî û bona berxikê ji 4 pariyên hînê pariyekî xemr be. Ji mehên salê pêşkêşiya şewitandinê ya her mehê ev e. Xeynî pêşkêşiya şewitandinê ya her timî û pêşkêşiya wê yê rijandinê dê ji xudan re wekî pêşkêşiya sûcê ve nêriyek bête pêşkêşkirin. û fesha xudan di meha yekemîn de di roja çardeyê mehê de ye û dê roja pazdehên vê mehê de bibe cejn. Dê 7 roj nanê bê havên were xwarin. Dê di roja yekemîn de civaka pîroz bibe. Hûn ê qet tu karê giran nekin. Wekî pêşkêşiya ku bagir ve tête çêkirin, pêşkêşiya ku ji xudan re tête şewitandin be, hûn ê du ganêrên ciwan û beranek û yeksalî 7 berxikên nêr pêşkêş bikin. Dê ew bona we bêqusûr bin. Wekî pêşkêşiya wanî nan be, bona ganêrekî ji dehê sê û bona beran ji dehê dudo arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatiye strandin hûn ê pêşkêş bikin. Ji 7 berxikî bona her berxikî ji dehê yek û ji bo ji were keferetê bike wekî pêşkêşiya sûcê be, hûn ê nêriyekî pêşkêş bikin. Xeynî pêşkêşiya şewitandinê ya sibehê ya ku pêşkêşiya şewitandinê ya her timî ye, hûn ê vana jî pêşkêş bikin. Bi vê awayî hûn ê her roj wekî ku ji xudan re bênxweşî be xwarina pêşkêşiya ku bagir ve tête çêkirin 7 rojî pêşkêş bikin. Xeynî pêşkêşiya şewitandinê ya her timî û pêşkêşiya wê yê rijandinê dê bête pêşkêşkirin. û di roja heftemîn de dê bona we civîna pîroz bibe. Hûn ê qet tu karê giran nekin. û di roja nûberan de, di cejna wê hefteyan de, dema hûn ji xudan re pêşkêşiya nan ya nû pêşkêş bikin, dê bona we civîna pîroz de be. Hûn ê qet tu karê giran nekin. Lêbelê wekî ji xudan re bibe bênxweşî, bibe pêşkêşiya şewitandinê, hûn ê du ganêrên ciwan û beranek û yeksalî 7 berxikên nêr û wekî pêşkêşiya wanî nan be, bona her ganêrekî ji dehê sê û bona yek beranî ji dehê dudo, ji 7 berxikî bona her berxikî ji dehê yek arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatiye strandin û ji bo ji were keferetê bike hûn ê nêriyekî pêşkêş bikin. Xeynî pêşkêşiya şewitandinê ya her timî û pêşkêşiya wê înan hûn ê vana dê vana bêqusûr bin û tevî pêşkêşiyên wanî şewitandinê pêşkêş bikin. Beşa bîst û nihan. û di meha heftemîn de di yekê mehê de dê bona we civîna pîroz be. Hûn ê qet tu karê giran çê nekin. Dê bona we roja borî lêxistinê bibe. û wekî ji xudan re bibe bênxweşî, bibe pêşkêşiya şewitandinê, hûn ê ganêrek ciwan û beranek û yeksalî 7 berxikên nêr ên bêqusûr û wekî pêşkêşiya wan înan be, bona ganêr ji dehê sê û bona beran ji dehê dudo, ji 7 berxikî bona her berxikî ji dehê yek arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatiye strandin û ji bo ji were keferetê bike, wekî pêşkêşiya sûcê be, hûn ê nêriyekî pêşkêş bikin. Banal gora usula xwe, wekî ji xudan re bibe bênxweşî, bibe pêşkêşiya ku bagir ve tête çêkirin,
ji pêşkeşiya şewtandinê ya mehan û ji pêşkeşiya wê înan û ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û ji pêşkeşiya wê înan û ji pêşkeşiyên wanî rijandinê cihêtir in. û dehê vê meha heftemîn de dê bona we civîna pîroz be û hûn ê nefsên xwe nizm bikin û qet bi tu cûreyî karî nekin. Lêbelê wekî bênxweşî be ji xudan re pêşkeşiya şewtandinê be, hûn ê ganêrek ciwan û beranek û yeksalî heft berxikên nêr pêşkeş bikin. Dê ew bona we bêqusûr bin û wekî pêşkeşiya wan înan be, bona ganêr ji dehê sê û bona yek beranî ji dehê dido, ji heft berxikî bona her berxikî ji dehê yek arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatiye strandin û ji bo ji we re kefaretê bike wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya sûc û kefaretê û ji pêşkeşiya şewtandinê û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wanî rijandinê cihêtir in. û di roja panzdehê meha heftemîn de dê bona we civîna pîroz be û hûn ê qet tu karî giran nekin û heft roj ji xudan re cejnê çêbikin. û wekî pêşkeşiya şewtandinê, pêşkeşiya ku bi agir ve tête çêkirin û wekî ji xudan re bênxweşî be, hûn ê sêzdeh ganêrên civan û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr pêşkeş bikin. Dê ev bêqusûr bin. Wekî pêşkeşiya wan înan be, ji sêzdeh ganerî bona her ganêrekî ji dehê sê û ji du beranî bona her beranekî ji dehê dido û ji çardeh berxikî bona her berxikî ji dehê yek arvanê zirav ya ku bi rûn ve hatiye strandin û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê jihêtir in. û di roja duwem de donzdeh ganêrên civan û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û ji pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja sêwem de yanzdeh ganêr û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja çaremîn de deh ganêr û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja pêncemîn de neh ganêr û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja şeşemîn de heşt ganêr û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja heftemîn de heft ganêr û du beran û yeksalî çardeh berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. û di roja heştemîn de dê bona we civîna pîroz bibe. Hûn ê qet tu karî giran nekin. Lêbelê wekî pêşkeşiya şewtandinê, pêşkeşiya ku bi agir ve tête çêkirin û ji xudan re bênxweşî be, ganêrek û beranek û yeksalî heft berxikên nêr ên bêqusûr û li gora hejmarên wan li gora usulê bona ganêran, bona beranan û bona berxikan pêşkeşiyanan û pêşkeşiyên wanî rijandinê û wekî pêşkeşiya sûcê be hûn ê nêriyekî pêşkeş bikin. Vana ji pêşkeşiya şewtandinê ya her timî û pêşkeşiya wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê cihêtir in. Xeynî qewlên we û pêşkeşiyên wê ji dil, nan û pêşkeşiyên wê şewtandinê û pêşkeşiyên wê înan û pêşkeşiyên wê rijandinê û pêşkeşiyên wê xweşiyê bin, hûn ê di cejnên xwe de vana pêşkeşî xudan bikin.
Ulgora her tiştên ku Xudan wan ji Musa re emir kirine, Musa ji lawên İsraîl re gotin. Beşa siyemîn. û Musa bi serokên ezbetên İsraîl re axivî û got: Tiştê ku Xudan emir kiriye ev e. Ger zilamek qewlê ji Xudan re bike, an jî bona ku nefsa xwe bi bendikekê girê bide sondê bixwe, dê gotina xwe xera neke. Divê li gor her tiştên ku ji devê wî ve derdikeve bike. û pîrekek di ciwaniya xwe de dema hîn li mala bavê xwe de ji Xudan re qewl bike û xwe bi bendikekê vegirê bide û dema bavê qewla wê û bendika ku nefsa xwe pê girê daye bibihîze û ger bavê wê li dijî wê bêdeng bimîne, wê gavê dê hemû qewlên wê bisekinin û her bendikên ku nefsa xwe pê girê daye dê bisekinin. Lêbelê ger bavê wê di roja ku bihîstiyê de bibe maneyê wê, dê qet tu yek ji qewlên wê û ji bendikên wê yên pê nefsa xwe girê daye nesekinin û dê Xudan lê biborîne ji ber ku bavê bûye maneyê wê. û gerdema hîn ser qewlên xwe an jî gotina bêraman ya lêvên xwe be û bizewce û mêrê wê bibihîze û ger di roja ku bihîstiyê de li dijî wê bêdeng bimîne, wê gavê dê hemû qewlên wê bisekinin û her bendikên ku nefsa xwe pê girê daye dê bisekinin. Lêbelê ger mêrê wê di roja ku bihîstiyê de bibe maneyê wê, wê gavê dê qewla ku li ser xwe û gotina xwe ya bêraman ya ku nefsa xwe pê girê daye betal bikin û dê Xudan lê biborîne. Lêbelê qewla pîreka bî an jî hatiye berdan her tiştên ku canê xwe pê girê dayiye dê li ser wê bisekinin. û ger li mala mêrê xwe qewl kiribe an jî bi sondxwarinê nefsa xwe bi bendikê girê dabe û mêrê wê bihîstibe û bêdeng mayîbe, wê gavê dê hemû qewlên wê bisekinin û her bendikên ku nefsa xwe pê girê dayiye dê bisekinin. Lêbelê ger mêrê wê di roja ku bihîstiyê de hemûyan betal kiribin, wê gavê dê derheqê qewlên wê de an jî derheqê bendika ku pê nefsa xwe girê dayî de her tiştên ku ji lêvên wê derketine dê nesekinin. Mêrê wê wan betal kirine û dê Xudan li pîrekê biborîne. Mêrê wê dikare hiçî qewlên bona nizmkirina nefsê hatiye kirin û sonda girêdayînê tesdîq bike û mêrê wê dikare wê betal bike. Lêbelê mêrê wê her ku roj derbas dibe li dijî wê bêdeng bimîne, wê gavê hemû qewlên wê an jî hemû bendikên ku li ser wê ne tesdîq dikin. Wan tesdîq kirine, ji ber ku di roja ku wan bihîstine de li dijî wê bêdeng mayîye. Lêbelê ger paşî ku wan bihîstibin bi tûmî betal bikin, wê gavê dê gunehê pîrekê li xwe bar bike. Di derheqê mêr û jin de, di ciwaniya xwe de, dema hîn ku li mala bavê xwe be, zagonên ku Xudan ji Musa re emir kirine ev in. Beşa sî û yekan. û Xudan bi Musa re axivî û got: Ji Midyaniyan tola lawên İsraîl hilde. Paşî wê tu yê beşdarî netewaya xwe bibe. û Musa bi netewê re axivî û got: Bona ku ji Midyaniyan tola Xudan hildin, herin Midyanê. Ji cengê re di nav xwe de zilaman biçek bikin. Bona hemû ezbetên İsraîlê hûn ê ji her ezbetê hezar kesî ji cengê re bişînin. û ji hezarên İsraîlê wekî ku ji her ezbetê hezar kes be, bona cengê 12,000 kes peyayên biçek hate dayîn. û Musa ji her ezbetê hezar peyayî ji cengê re wan û pîna asê lawê kayîn Eleazar taximên cihê pîroz û wekî boriyên dengbilind di destê wan de be wan şandin cengê. û mîna ku Xudan emir dabû Musa li dijî Midyanê ceng kirin û her zilamî kuştin. û ji wan di nav yên ku hatibûn kuştin de qiralên Midyanê Evî û Rekem û Tisûr û Hûr û Reba 5 qiralê Midyanê kuştin. Bala mê lawê bewir jî bi şûr ve kuştin. û lawên İsraîl pîrekên Midyanê û zarokên wan esîr kirin û hemû heywanên wan û hemû keriyên wan û hemû malên wan talan kirin. û hemû bajarên ku tê de rûdiniştin û hemû zomên wan bi agir veşewtandin. û dixwaze bila mirov be an jî bila heywan be hemûya xenîmetê û hemû malên talanê raiştin. û hêsîrên xwe û malê talanê û xenîmetê ji Musa û kayîn Eleazar û ji civaka lawên İsraîl re anîn artêşgeha ku li Zozanê Moabê ya li hemberî Erîhayê û li cem Ürdünê yî. û Musa û kayîn Eleazar û hemû begên civakê bona ku pêşwaziyê ji wan re bikin derketin dervê artêşgehê. û Musa li dijî serbas, serdar û stwanên artêşa ji xizmeta cengê ve tên hêrs bû. û Musa ji wan re gotin: Maqay we hemû pîrekan saxiştin? Avay! Bana bûn sedem ku lawên İsraîl di mesela pewr de bi şîreta balam li dijî Xudan êrîş kirin û vê awayî di nav civaka Xudan de we baçê bû. û niha her mêrê di nav zarokan de bikujin û her pîreka ku bi zilam re raketiye û vê awayî bi zilam dizane bikujin. û hemû keçikên ciwan ku bi zilam re raneketine û vê awayî bi zilam nizanin, bona xwe sax bihêlin.
û hûn heft roj li derveyê artêşgehê bimînin. Hûn û hesîrên xwe, her kesê ku can kuştiye û her kesê ku destê xweliyê ku hatiye kuştin xistiye, di roja sêwem û di roja heftemîn de xwe paqij bikin. û her kincî û hemû pertalên çerm û her tiştên ku bi rîsê bi zinan ve hatine çêkirin û hemû pertalên darîn paqij bikin. û Kaîn Eleazar ji zilamên cengê yên ku çûne şer re gotin. Zagona ku Xudan emir ji Musa re kiriye ev e. Hew hûn ê zêr û zîv û tunc û hesin û qela û gule her tiştên ku diyagê agir dibin ji agir ve derbas bikin û dê paqij bibe. Lêbelê dê bi ava mindariyê ve bête paqijkirin. û hûn ê her tiştên ku diyagê agir nabin ji avê ve derbas bikin. û di roja heftemîn de hûn ê kincê xwe bişon û hûn ê paqij bibin û paşî wê hûn ê bikevin artêşgehê. û Xudan bi Musa re axivî û got: Tu û Kaîn Eleazar û serokên malên bapîrên civakê dixwaze bila zilam be an jî heywan be, giştikê malê talanê ya ku hatiye stendin raêlin. û malên talanê di nav şervanên cengî yên ku derketine cengî û hemûya civakê de nevî bi nevî par bike. û tu yê ji leşkerên ku derketine cengî dixwaze bila zilam be an jî dewar be, ji keran be an jî keriyan be, wekî ji 5 sedî canek be, bona Xudan beşê bistîne. Ji neviyê ku ketiye aliyê wan bistînin û wekî pêşkeşiya Xudan ya rakirinê ye, tu yê wan bidin Kaîn Eleazar. û ji neviyê ku ketiye para lawên İsraîl be, dixwaze bila ji zilam be an ji dewar be, an jî keran be, an jî keriyan be, ji hemû heywanan, ji her pêncîyî yeka ku hatiye kişandin bigre û sedî canek be, bona beşê bistînin û tu yê wan bidin Lewîyên ku notirbaniya şûnwara Xudan digirin. û Musa û Kaîn Eleazar mîna ku Xudan emir daye Musa kirin. û xenîmeta ji ber malên leşkerên ku çûne cengê talan kiriye maye 675 hezar mîh û 72 dewar û 61 ker û ji pîrekên ku bi mêr ve raneketine û vê awayî bi mêr nizanin hemû can 32 bûn. û neviyê para yên ku derketine cengê bi hejmarî 337 mîh bûn. û ji mîhan bêşa Xudan 675 bûn û dewar 36 bûn. Ji wan bêşa Xudan 72 bûn û ker 3500 bûn. Ji wan bêşa Xudan 61 bûn û mirov 16000 bûn. Ji wan bêşa Xudan 32000 can bûn. û Musa bêşa ku pêşkeşiya rakirina ya Xudan e, mîna ku Xudan emir daye Musa dan Kaîn Eleazar. û ji neviyê lawên İsraîl ya ku Musa ji zilamên ku çûne cengê par kiriye û neviyê civakê 337,500 mîh û 36,000 dewar û 35,500 ker û 16000 can mirov bûn. Ji neviyê ku lawên İsraîlê ye, dixwaze bila ji mirov be an jî ji heywanan be, her yekê ku ji pêncî ve hatiye kişandin, mîna ku Xudan emir daye Musa, Musa wan raiştin û dan Lewîyên ku notirbaniya şûnwara Xudan dikin. Serdar û sîtvanên ku serbazên hezarên artêşê ne, nêzîkî Musa bûn û ji Musa re gotin: Em qulên te, me giştikên zilamên cengî yên ku destê me de neraiştin û ji me qet tu zilamek jî nekê me. û her yek, her çi dîtibin, bona ku ji bo canê me ji Xudan re kefaretê bike, wekî ku pêşkeşiya Xudan be, pertalên zêr, xelikên lingan û bazinan, gustîlkan, guharan û gerdeniyan anîn. û Musa û Kaîn Eleazar ji wan zêr û hemû pertalên ku hatine çinîn ji wan stendin. û giştikên zêrê ku serdar û sîtvan ji Xudan re wekî pêşkeşiya rakirinê be pêşkeş kirine 16750 şekel bûn. Zilamên ku derketibûn cengê her yek bona xwe talan raiştibûn. û Musa û Kaîn Eleazar ji serdar û sîtvanan zêrê raiştin û li ber Xudan wê bona lawên İsraîl wekî bîranîn be anîn çadira civandinê. Beşa sî û duyan. û heywanên lawên Rûben û lawên Gad zehf zêde bûn. û warê Yazerê û warê Gîleadê dîtin û avay ew cih cihê heywanan bû. û lawên Gad û lawên Rûben hatin û bi Musa re û Kaîn Eleazar re û begên civakê re axivîn û gotin: Atarot û Dîbon û Yazer û Nîmra û Heşbon û Eleala û Sebam û Nebo û Beon, ev warê ku Xudan li ber çavê civaka İsraîlê lê xistiye, cihê heywana ye û heywanên qulên te hene. û gotin: Ger me çavên te de qencî dîtibin, bila ev welat bi milkî ji qulên te re bête dayîn. Me ji Urdunê ve derbas nekin. û Musa ji lawên Gad û lawên Rûben re gotin: Dê birayên we biçin cengê û qey hûn ê li vir rûnin. û me çima hûn dilê lawên İsraîl ji derbasbûyîna welatê ku Xudan daye wan dizîvirînin? Dema ji Kadeş Barneayê bavên we bona dîtina welat şandim, wan jî wisa kirin.
û kişiyan heta newala eşkolê û welat dîtin û bona nekevin welatê ku Xudan dahiye wan dilên lawên İsraîl zivirandin. û wê rojê hirsa Xudan sor bû û sond da û got: Zilamên ku ji Misrê derketine yên 20 salî û jê berjortirin, dê tu carî welatê ku ji Ibrahîm, İshak û Yaqûb re sond dayî me nebînin, ji ber ku bi tumîl pê min nehatin. Hew kale bê lawê Yefuneyê Kenîzî û Yeşûyê lawê nûn dê bibînin. Ji ber ku ew bi tumîl pê Xudan hatin. Wê hirsa Xudan li dijî İsraîlê sor bû û heta tumiya ew nûşeya ku di çavê Xudan de xerabiyê kirine qediyan 40 sal wan di çolê de gerandin. û avay, bona hirsa Xudan ya sor, ya li dijî İsraîlê ye, hîn jî zêde bikin û nijada zilamên bisûç li devila bavê xwe hûn rabûn. Ji ber ku ger hûn ji pê wî vegerin, dê dîsa wan li çolê bêlin û hûn ê hemûya vê netewê tune bikin. Watin cem wî û gotin: Li vir bona keriyên me hewşên miyan û bona zarokên me em ê bajaran çêbikin. Lê belê heta ku lawên İsraîl bînin ciyên wan, em ê bi çekdarî li çûyîna pêşiya wan de amade bin. û ji ber gelê welat dê zarokên me li bajarên bisûr de rûnin. Lawên İsraîl heta ku her yek mîrasa xwe raêle, em ê venegerin malên xwe. Ji ber ku li aliyê dinê Urdunê û jê wedetir em ê tevî wan mîrasê negirin. Ji ber ku mîrasa me li vî aliyê Urdunê ber bi rojhilatê veket. û Musa ji wan re gotin: Ger hûn vêya bikin, hûn ê li ber Xudan bona ku herin cengê çekan raêlin. û heta ku neherin wî ji ber wî biqewirînin û heta ku li ber Xudan welat bêyî xistinî bin daraziyê, ji we her zilamê bi çek li ber Xudan ji Urdunê ve derbas bibe û ger paşî wê hûn vegerin û hûn ê li dijî Xudan û li dijî İsraîlê bêsûc bibin. û dê li ber Xudan ev welat bi milkî bibe ya we. Lê belê ger hûn wisa nekin, avay, hûn ê li dijî Xudan sûcê bikin û bawer bikin ku dê sûcê we bibîne. Bona zarokên xwe ji xwe re bajaran û bona miyên xwe ji xwe re hewşan çêbikin û tiştê ku ji devê we derketiye bikin. û lawên Gad û lawên Rûben bi Musa re axivîn û gotin: Dê qulên te mîna ku efendiyê min emir daye bikin. Zarokên me, pîrekên me, keriyên me û hemû heywanên me dê li vir li bajarên Gîleadê bimînin. Lê belê qulên te her zilamê ku bona cengê biçekin, mîna ku efendiyê min gotiye dê bona şer ji ber Xudan derbas bibin. û Musa derheqê wan de emir da Kaîn Eleazar û Yeşûyê lawê nûn û ji serokên malên bapîrên lawên İsraîl. û Musa ji wan re gotin: Ger lawên Gad û lawên Rûben her zilamê bona cengê biçek ji ber Xudan bi we re ji Urdunê ve derbas bibin û li ber we ger welat bête girtinî bin daraziyê, wê gavê hûn ê welatê Gîleadê wekî milk be bidin wan. Lê belê ger biçek tevî we derbas nebin, wê gavê dê li welatê Kenanê nav we de milk bigirin. û lawên Gad û lawên Rûben bersivê dan û gotin: Mîna ku Xudan ji qulên te re gotine, em ê bikin. Em ê biçek li ber Xudan derbasî welatê Kenanê bibin û bila milkê mîrasa me li wêdeya Urdunê bimîne. û Musa welatê Sîyonê qiralê Amoryan û welatê Ogê qiralê Başanê welêt li gora dora wê bajarên welatê li doreyê dan wan, dan lawên Gad û lawên Rûben û nîv ezbetê Manaşeyê lawên Yûsuf. û lawên Gad bajarên Bisûr, Dîbonê û Atarotê û Aroerê û Atrot Şofanê û Yazerê û Yogbehayê û Beyt Nimrayê û Beyt Haranê û hewşên mihan ava kirin. û lawên Rûben Heşbonê û Elealeyê û Kiryatayîmê û Neboyê û Baal Meonê wekî navên wan hatibê guhertin û Sîbmayê ava kirin û navên wekî din dan bajarên ku ava kirine. û lawên Makîrê lawên Manaşe çûn Gîleadê û wêstendin û Amorên ku li wir in qewirandin. û Musa Gîleadê da Makîrê lawên Manaşe. Ew jî li wir rûnişt. û Yaîrê lawên Manaşe çû û gundên wan girtin û navê Havvot Yaîr li wan kirin. û Nobah çû û Kenatê û gundên wê girtin. û bi navê xwe jê re got Nobah. Beşa Sî û Siyan. Koçên lawên İsraîl, ên ku bi destê Musa û Harûn li gora artêşên xwe ji welatê Misrê ve derketine ev in. û Musa bi emrê Xudan derketina wan li gora koçên wan nivîsandin û li gora derketina wan koçên wan ev in. û di meha yekemîn de, di roja 15 aniya meha yekemîn de ji Ramsesê derketin. Roja paşî Fiseyê li ber çavên hemû Misriyan bi destê bilind ve derketin. û Misrî hemûyên pêşîbûyên ku Xudan di nav wan de lê xistibûn binax dikirin. Xudan ji îlayên wan re jî daraziyan çêkirin. û lawên İsraîl ji Ramsesê koç kirin û Sukotê kon danîn. û ji Sukotê koç kirin û li Etama ku li qeraxa çolê kon danîn. û ji Etamê koç kirin û zivirên Pî Hahîrota li hemberî Baal Tesefonê û li ber Mîgdolê kon danîn.
û ji ber pî hahîro tê koç kirin û ji nav behrê derbasî çolê bûn û çola Etamê de rêya sê rojî çûn û li Marayê kondanîn. û ji Marayê koç kirin û hatin Elîmê û li Elîmê 12 çavkaniyên navê û heftê darên xurmê hebûn û li wir konê danîn. û ji Elîmê koç kirin û li cem behra gewez ve konê danîn. û ji behra gewez ve koç kirin û li çola Sînayê konê danîn. û ji çola Sînayê koç kirin û li Dovkayê konê danîn. û ji Dovkayê koç kirin û li Alûşê konê danîn. û ji Alûşê koç kirin û li Refîdimê konê danîn. Li wir bona netewê ava ve xwarinê tune bû. û ji Refîdimê koç kirin û li çola Sînayê konê danîn. û ji çola Sînayê koç kirin û li Kîbrot Hattavayê ve konê danîn. û ji Kîbrot Hattavayê koç kirin û li Haserotê konê danîn. û ji Haserotê koç kirin û li Rîtmayê konê danîn. û ji Rîtmayê koç kirin û li Rîmon Peresê konê danîn. û ji Rîmon Peresê koç kirin û li Libnayê konê danîn. û ji Libnayê koç kirin û li Rîsayê konê danîn. û ji Rîsayê koç kirin û li Kehalatayê ve konê danîn. û ji Kehalatayê koç kirin û li Çiyayê Şeferê konê danîn. û ji Çiyayê Şeferê koç kirin û li Haradayê ve konê danîn. û ji Haradayê koç kirin û li Makhelotê ve konê danîn. û ji Makhelotê koç kirin û li Tahatê konê danîn. û ji Tahatê koç kirin û li Terahê konê danîn. û ji Terahê koç kirin û li Mîtkayê konê danîn. û ji Mîtkayê koç kirin û li Haşmoneyê konê danîn. û ji Haşmoneyê koç kirin û li Moserotê konê danîn. û ji Moserotê koç kirin û li Benê Yaakanê konê danîn. û ji Benê Yaakanê koç kirin û li Hor Hagîgadê konê danîn. û ji Hor Hagîgadê koç kirin û li Yotbatayê konê danîn. û ji Yotbatayê koç kirin û li Abroneyê konê danîn. û ji Abroneyê koç kirin û li Edsongeberê konê danîn. û ji Edsongeberê koç kirin û li çola Tisînê konê danîn. Ev Kadeş e. û ji Kadeşê koç kirin û li Çiyayê Horê ya ku li Qeraxa welatê Edomê konê danîn. û ser emrê Xudan Kaîn Harûn hilkişiya Çiyayê Horê û 40 saliya ku lawên İsraîl ji Misrê ve derketine di meha pêncan de di yekê mehê de li wir mir. û dema Harûn li Çiyayê Horê mir 123 salî bû. û qiralê Aradê yê Kenanî ê ku li welatê Kenanê di başûr de rûdine hatina lawên İsraîl bihîst. û ji Çiyayê Horê koç kirin û li Tisalmonayê konê danîn. û ji Tisalmonayê koç kirin û li Punenê konê danîn. û ji Punenê koç kirin û li Obotê konê danîn. û ji Obotê koç kirin û Sînora Moabê li Îyê Abarimê konê danîn. û ji Îyîmê koç kirin û li Dîbongadê konê danîn. û ji Dîbongadê koç kirin û li Almon Dîblatayîmê konê danîn. û ji Almon Dîblatayîmê koç kirin û li Çiyayên Abarîm yên ku emberîn Deboyê konê danîn. û Çiyayên Abarîmê koç kirin û Zozanê Moabê yên ku li hemberî Erîha û Kêleka Urdinê konê danîn. û li cem Urdinê ji Beyt Yeşîmotê heta Abel Şittimê di Zozanê Moabê de konê danîn. û Zozanê Moabê yên ku li hemberî Erîha û li Kêleka Urdinê ne Xudan bi Musa raxivî û got bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje dema hûn ji Urdinê derbasî welatê Kenanê bibin hûn ê hemûyên ku li welêt rûdinin ji ber xwe biqewrînin û hemû kevirên wanî bi wêne tune bikin û hemû putên wanî rijandî tune bikin û hemû ciyên wanî bilind wêran bikin û hûn ê welat bi milkî bisînin û li wir rûnin ji ber ku min wê bona hûn bikin milk dam we û hûn ê welat li gora eşîrên xwe bi pişkê ve mêras bigirin. Hûn ê jiyê zêdeyê re mêrasa wî zêde bikin û jiyê ku hindike re mêrasa wî kêm bikin. Ji zilamekî re ger piş bikeve ku derê dê ew cih bibe ya wî. Li gora ezbetên bapîrên we hûn ê mêrasê bistînin. Lê belê ger hûn yên ku li welêt rûdinin ji ber xwe neqewrînin wê gavê yên ku wejvaniştine dê çavên we de bibin mîna kelemê û di koşên we de bibin mîna misasê û di welatê ku hûn tê de rûdinin de dê tengasiyê bidin we. û dê wisa bibe ku her çi ka ez ê bi wan ve bikim fikirî bim ez ê wê bi we ve bikim. Beşa sî û çaran. û Xudan bi Musa re axivî û got emir bide lawên İsraîl û ji wan re bibêje dema hûn bikevin welatê Kenanê ev welatê ku dê bi mêrasî ji we re bikeve li gora sînorên xwe welatê Kenanê wê gavê dê aliyê wê başûrê ji çola Tisînê heta Edomê be û sînorê wê başûr dê ber bi Rojhilatê ji nîçika gola xwe ve be û sînora we dê ji kaşa Akrabîmê ber bi başûrê ve bigere û dê derbasî Tisînê bibe û dê seriyên wê li başûrê Kadeş Barnea bin û
û dê hilkişe Hasar Adarê û derbasî Atsmonê bibe û dê sînor ji Atsmonê heta newala Misrê bigere û dê seriyên wê li cem Behrê bin. û sînorê wê Rojavayê dê Behra mezin û qeraxa wê be. Dê sînorê wê Rojavayê ev be. û dê sînorê wê Bakur ev be. Ji Behra mezin heta çiyayê horê hûn ê nîşanê deynin. û çiyayê horê heta cihê ketina Hamatê hûn ê nîşanê deynin. û dê seriyên sînorê li Teseda dê bin. û sînor derkeve Zîfronê û dê seriyên wê li Hasar Enanê bin. Dê sînorê wê Bakurê ev be. û sînorê wê Rojilatê hûn ê ji Hasar Enanê heta Şefamê nîşanê deynin. û dê sînor ji Şefamê li aliyê Rojilata Ayiyê dakeve Riblayê û dê sînor dakeve û ber bi Rojilatê dê xwe li cem Behra Kînnerê tê bixe. û dê sînor dakeve Ürdünê û seriyên wê dê li cem Behra xwe be. Welatê we li gor dor û bera sînorên xwe dê eviya be. û Musa emir da lawên İsraîl û got: Welatê ku Xudan emir daye ku bide neh û nîv ezbetî, welatê ku hûn ê pişkê ve bigirin ev e. Ji ber ku ezbeta lawên rûben li gora mala bapîrên xwe û ezbeta lawên Gad li gora mala bapîrên xwe mêrasên xwe stendin û neviya ezbeta Manaşe mêrasa xwe stendin. û ev du ezbet û nîv ezbetê li Erîhayê ji Ürdünê wêdetir ber bi Rojilatê ber bi Rojilata başûr mêrasê xwe stendin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Navên zilamên ku dê welê ji we re par bikin evin: Kaîn Eleazar û Yeşûyê lawên nûn. û hûn bona ku welê mêrasî par bikin ji her ezbetê begekê bigirin. û navên van zilaman evin: Bona ezbeta Cihudayê Kalebê lawê Yefûnne û bona ezbeta lawên Şimaûn Şemuelê lawê Amîhud. Bona ezbeta Benyamîn Elîdadê lawê Kîslon. û bona ezbeta lawên Dan bibegî Bukiyê lawê Yoglî. Bona lawên Usuf bona ezbeta lawên Manaşe bibegî Hanniyelê lawê Efod. û bona ezbeta lawên Efraîm bibegî Kemuelê lawê Şîftan. û bona ezbeta lawên Zebûlûn bibegî Elîtsafanê lawê Parnak. û bona ezbeta lawên İşşakar bibegî Paltiyelê lawê Azzan. û bona ezbeta lawên Aşer bibegî Ahîdûdê lawê Şelomî. û bona ezbeta lawên Naftalî bibegî Pedahelê lawê Ammîhud. Yên ku bona li welatê Kenanê mêrasê lawên İsraîl ve par bikin, Xudan emir kirine vanan e. Beşer sû pêncan. û li cem Ürdünê li hemberî Erîhayê di zozanê Moabê de Xudan bi Musa re axivî û got: Emir bide lawên İsraîl bila ji mêrasa ku milkên wan e, bona ku tê de rûnin bajaran bidin Lêwîyan û bona bajaran hûn ê li dora wan çêregahan bidin Lêwîyan û bona ku di hundirê wan de rûnin dê bajarên wan hebin û dê çêregeyên wan dewar û malên wan û bona hemû heywanên wan bin. û çêregeyên bajarên ku hûn ê bidin Lêwîyan divê bi dor û ber ji dîwarên bajar ve ber bi wêdetirê 1000 gez bin. û bajar wekî di navê de be, ji derveyî bajar aliyê wê Rojilatê 2000 gez û aliyê wê başûr 2000 gez û aliyê wê Rojava 2000 gez û aliyê wê Bakur 2000 gez hûn ê bipîvin. Dê evê bona we bibe çêregeyê bajar. Bajarên ku hûn ê bidin Lêwîyan dê bin 6 bajaran stargeh, yên ku kesê zilam bikuje bireve wan û xeynî vana hûn ê çel û du bajarî bidin. Hemû bajarên ku hûn ê bidin Lêwîyan dê çel û 8 bajar bin. Hûn ê vana tevî çêregeyên wan bidin. û ji milkê lawên İsraîl bajarên wan hûn ê ji yê ku zêdeyî zêde bistînin û ji yê ku hindikê kêm bistînin. Dê her ezbet li gora mêrasa ku bikeve para wê ji bajarên xwe ve bide Lêwîyan. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje: Dema hûn ji Ürdünê derbasî welatê Kenanê bibin, ji xwe re wekî bajarên ku hûn xwe bistirînin be, hûn ê bona xwe bajaran tayin bikin û yê ku bi nezanî li canekî bixe û zilam bikuje dê bireve wir. û dê bona we bibin bajarên ji yê ku tolê li tîne strandinê û yê ku zilam kuştiye heta bona daraziyê li ber civakê bisekîne dê nemire. û bajarên ku hûn ê bidin dê bona we bibin 6 bajarên stargehiyê. Hûn ê li aliyê dinê Ürdünê 3 bajarî bidin û li welatê Kenanê hûn ê 3 bajarî bidin. Dê bin bajarên stariyê. Ona ku her yê ku bi nezanî li can xistiye bireve wir, dê ev 6 bajar ji lawên İsraîl re û ji xerîbê ku di nav wan de ye û ji mêvan re bibin cihê stariyê. Lêbelê ger bi haletekî hesin lê xistibe û ew miribe, ew qesas e. Dê qesas miheqaq bête kuştin û ger destê wî de kevrekî ku zilam pê were kuştin hebe, pê lê xistibe û ew miribe, ew qesas e. Dê qesas miheqaq bête kuştin. An jî di destê wî de haletekî darîniya mirov pê were kuştin hebe,
ولي خستبه و مربه او قصاصه دي قصاص محقق بيته كشتن يك تولا خونه هلده او بخود به قصاص بکجه دما راستی وی به دی بکجه او گرجبر کین او موده وی بکته آنجی کتبه کمینه او تشتکی آویتی به سروی و مربه آنجی جبر نیاری اگر دسته خلی خستبه و مربه یک لی خستبه دی محقق بيته كشتن قصاصه یک تولا خونه هلده دما راستی قصاص به دی بکجه لبلی بی نیارتیا نشکا و وی فرسانده به آنجی بی کتنا کمینه تشتکی آویتی به سروی آنجی وی ندید به او کورکی کو مروف پیوره کشتن به سروی و خسته به و عمره به او گر نبو به نیاروی و الخساره وی نگریا به و گاوه جواک دید ناویه لخستیه و لیکو طلا خوینه هل داده لگورا وان دارازیان حکمه دینن و جواک یکو ظلام کشتیه دیج دستیه کو طلا خوینه هل داده خلاص بکن و جواک دیوی وگرنن باجار استاریه یا کو جیرویایه و حتی مرنا کاینه مزن یکو برونه پیروز و هاتیه مسکرن دل ورونه و گریه که ظلام کشته سینور باجاره ستاریه یا که رویه ور درباس بکه و یک طلا خونه هلده ویلدر به سینور باجاره ستاریه ببینه و یک طلا خونه هلده یک که ظلام کشته بکشه ده و خونی نبه جبر که حتی مرنا کاینه مزن دویل باجاره که خوپیست رانده بو بمایا و یک که ظلام کشته پاشی مرنا کاینه مزن ده وگره ولاته که ملکویه و وانا ده تومیا نفشین وده ده همو شنوارن وده ده بنا ببن زاگون و دارازی گر زلامک لمروف بخه ده قصاص به وگوتنا شعده هم بیته کشتن لیبلی بنا مرنا جانه کی شعده یک تن شعدهیه نکه ونه بنا جانه قصاصه که مستحقی مرنه جی برتیل نستینن لیبلی ده محقق بیته کشتن و بنا یک رویایی باجاری خوی ستراندنه ده دما حتی مرنا کاهین ده بنا کل ولیت رونه وگره هونه برتیل نستینن به وی آوائی هونه ولاته که هون تیدنه مندار نکن جبر که خوین ولات مندار دکه و جبر خوینا که تیده رجیه بنا ولات نب تشتکی هاو بخوینا که وی رجان دیه ده کفارت بیته کرن توی ولاته که هون تیده رودنن و از دناوند آوی ده رودنم گماری نکه جبر که از خودان دناو لاوین اسرائیل ده رودنم پشا 36 و ج عشیرن لاوین نوسف بگین مالین باپیرن که ج عشیره لاوین گیلاده لاوین ماکیره لاوین مانا شئی نزیکاتن بولبر موسا بولبر سروکن که سرکن مالین باپیرن لاوین اسرائیل آخوین و گوتن خدام بونا که ولاد به میراسی به پشکه و بده لاوین اسرائیل امر دا افندیه من و جداینا میراسا برای مت سلوف هات ج قیزن ویره ج خدام و بونا افندیه من امر هات داین و گرج لاوین اسرائیل به لاوین ازبت تکیوه کدن را بزوجن و گاوه ده میراس وان ج میراس باپیرن مه و ورن ستندن و ده تبی میراس ازبتاکو و بشتاری و بونه ببن و دش پشکا میراس مه و به تستندن و دما یو بیلا لاوین اسرائیل ببه ده میراس وان تبی میراس ازبتاکو و بشتاری و بونه ببه و ده میراس وان ج میراس ازبتا باپیرن مه و به تستندن و موسی لگورا گوتنا خدان امر دا لاوین اسرائیل و گوت ازبتا لاوین اوسف راست ویژن ده در حق قیزن تسلوف حاته گوتنا که خدان امر دایه و گوتی اوه بلا بیه که تچاوین وان دا قنجه بزوجن هاو دید ناو عشیره ازبتا باوین خوده بچن میر و ده میراس لاوین اسرائیل جه ازبتی درباسی ازبتی نبه جبر که لاوین اسرائیل هر یک ده میراس ازبتا باپیرین خو و گریدایی بمینن و جه ازبتی لاوین اسرائیل هر قیزا که ببا خودی میراس لاوین اسرائیل بونا که هر یک ببا خودی میراس باوین خو ده بیکی جه عشیره ازبتا باوین خوی بزوجه و ده میراس جه ازبته که درباسی ازبته که دن نبه جبر که ازبت لاین اسرائیل ده هر یک به میراسا خواه گریدایی بن خدا چاو امر دا به موسا قیزن تسلوفات وسا کرن جبر که قیزن تسلوفات مهلا تیرسا و هوگلا و میلکا و نوا لاین برایم باوین خور زوجین و دناو عشیرین لاین مانا شای لاین وصفته چون میر و میراسا وان ده ازبت عشیره با پیرین وان دما زاگون و دارازین که خدا مجا مردنی لهمبری اریهای دزوزان موابده بناودیتیا موسا لاوین اسرائیل را امر داینه اون